Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahî Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu weselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û biranê ja, Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Hûn tev da bi xêr hatin, ser çavar hatin, gelî temaşevana hûn ê dibînin. Eserê Rebbê Alemê ayetên Allah Teala ev jî ayet in. Bê çawa ev Qur'ana pîroz avana ayetên Allah Teala na. Ha ev jî ev taam jî ev geya ev jî ayetên Allah Teala na. Hûn bînin gelî temaşevana. Gelî Mislimana aqilê xwe bişuxilînin ha ev lipa nehka hûn dibînin. Lipek. Me avête nav axê Allah Teala rehm û baran bi ser de şiyan û şîn kir aha wiha çiqilek darek jê çêkir dar. Hûn dibînin ha ji vê lipê ha ev darek çêkir hûn dibînin dar. Ji lipeke tenê Ha ji vê lipkê ji hebeke tenê me de darek çêbû. Ev ya ev ya darek e. Ev ji nokekê me de rayê wê şîn da di nava vê axê de hûn dibînin. Ev çiqilek, ev du Ev sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, yazdeh, duwazdeh, sêzdeh, çardeh, pazdeh, şazdeh werhasil bi seda çiqil. Hûn dibînin her çiqilekî bê çend heb neh pê ve çêbûne û di ambalajê de di pakêtê de ha. Û di pakêta xwe de na. Fabrîqe ku tiştekî çê dike ewil çê dike û pey re êdî naylonekê ambalajekê pakêtekê lê dike. Ê ev ya derdikeve û kulîlka û ambalaja wê û tê de nabe. Mesela devgirtî ya. Ne ku ambalaj vekirî bû û lipek nok kirinê de û êdî ambalaj hate girtin. Na. Mesela ji lipeke tenê bi seda hinek ji vana her pakêtekê cot ber cihê wî cana tê de çêdibin. Du nok bi hev re. Di her pakêtekê de cana du nok çêdibin. Eh. Ya wayî kafir no ma hûn vî sinetî nabînin. Ê Sinetê ku hûn çêdikin, însan çêdikin û jê dibê ne ecêmayî. Sinetê Allah Teala hûn çima jê namê ne ecêmayî. Mesela ava dareke dî. Mesela lipek nok bû, ava ji qurmê wê, mesela bi seda pelê wê. Maşallah, maşallah. Ev yeke dî, dareke dî. Te ji xwe re bibînin. Ya hûn vana nabînin, hûn e kor in. Ev kafir, ev kafir va sinate nabînin. Maşallah, mezina. Rabbê alemîn. Deyîdî bi milyona texlîtê taam û fêkiyê ku Allah Teala ji me re çêkirine ya ma qey ev ji ber xwe çêbûne. Ev telefona di destê we de ji ber xwe çênebûya. Ew programê wê, ew uygulama wê, ew Facebooka wê, ew TikTok, ew WhatsApp û Play Storeê û nizam çi û nizam çi û nizam çi. Ew uygulame ji ber xwe çênebûna, ew program û bernamic ji ber xwe çênebûna. Lê ma ev bername, ev program wê çilo ji ber xwe çêbê? Ka mêzên kafir no. Mêzêne darek. Dar e dar. Ey insano te ev çêkir. Ey kafirê ku tu inkara nimetê Rabbê xwe û kîtab û qanûna wî dikê. Ma te te ev çêkir. Dinya alem welê nikarê pelekê çêkê pel pel. Ha. Ka bêjam, tu karê çêkê. Tu çima va nabînê? Tu çima ji Rabbê xwe re teslîm nabê? Tu çima qanûn û şerîeta wî tu qebûl nakê ey kafiro? Memûn. Mesela ambalaj. Mesela ambalajê de ya. Devgirtî. Ha, ha. Ha tevekir. Maşallah. Mesela. Ha vaya. Ambalaj, paket, hazir. De êdî bila kafir werin meze va min ambalaja wê xira kir. Êdî bila kafir werin careke dî vê ambalajê weke berê bila çêkin. Da êdî meze ambalaj min qetan. Paketa wê min qetan. De êdî bila werin ev kafir bila carekî dî çêkin. Heydî. Heydî. Em meze nikarin ambalajeke çêkin. Meze na de bi sekina hê tişekî dî maya. Maşallah. Niha ev nehkme xwarin. Tê dîwana bidê bizinê tê vî geyayî û şore jî ha keyfa bizina pez zaf jê re tê şora. Ev geyakê wayî şora. An em ê bavêjine ber çêlekê. Em ê bavêjine ber bizinê. Bizin wê vî geyayî bixwe wê bibe şîr. Di nava wê rîxê de, di nava wê xwînê de Allah Teala şîrekî safî wê bi me bidê vexwarin. Ya Allah. Hêma na. Ez serê Allah Teala ayetên Allah Teala bi gotinê xilas nabin. Heger darê dünyayê bibine qelem, behr bibine hibir. behredî jî wilo bibine hibir ayetên Allah Teala gotinên Allah Teala naqedênin. Yeke din mişmiş ha ha bi vê sîskê Meze nav sîsika. Tê vê sîskê bavêjê nava axê de wê biqelişê wê darek jê çêbibe bi seda çiqil û pel wê pê ve çêbibe wiha meze mişmiş. Û di nava wê de dîsa sîska wê toximê wê şîfra wê veşartiye. Vê mû gelî temaşevana vana hemû ayetê Allah Teala ne. Were Muhammed Emin were. Hatiye dersê? Hede baş e aferin. Muhammed Emin hatiye dersê. Muhammed Emin. Xeyr hatî. Gelî temaşewana hevalê me Muhammed Emin hatiye dersê eqîda îmanê dixwînê. Ez ê niha dersa wî ez ê jê re bêjim gelî temaşewana. Erê erê hûn karin wî jî li me guhdarî bikin. Tamam. Hûn jî hûn karin li me guhdarî bikin gelî temaşewana. Erê mezina vana ayetê Allah Teala ne û ni'metê Allah Teala ne kê çêkirin? Teala. Aa, Allah Teala ji me re çêkirine. Got em însan lev kom bibin em bê ka me aha vê nehkê em ê em ê halo çêkin em karin çêkin. Em ê em ê vê nehkê em ê bavêjin nav axê û em ê şîn bikin em karin halo şîn bikin. Hat karin. Em karin çê. No, no. Deka yani mesela ev nehkek bû ne bû? Ma vêta nav erd me çand wî dî xwe teala hal ji me re şîn kir. Ne bû? Got xwe teala şîn nekiribane me nikarîbû em şîn bikin ne bû? Mesela ev sîska mişmişê mota vê ji nava axê Zistanî qeşa lê dibe, diqelişê û ha biharî havînî wî dî şîn dibe ha hal û mişmiş pê biçe dibin û vana hemû eserê Allah Teala ne. Belê belê. Gelê temaşevana havalê Muhammed Emîn hatiya em ê dersê bixwînin bila hûn jî û karin guhdarî bikin. Belê. Haydi Muhammed Emin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabi dersa şevî bêjim Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wî Allahê go Rehman û Rehîm e. Rehman yanî li vê dinyayê me go rehma xwe li hemû kesî dike. Û Rehîm roja qiyametê rehma xwe li Mislimanan tenê dike wa dike cenetê de, rehmê li kafira nake, xezeba xwe li kafira dike wa dike cehenemê de. Lê li vê dinyayê meza Allah Teala ha ev ni'metê xwe, ev ni'metê wî ne newlo. Ev rehma wî ye, daye Mislimana jî, daye kafira jî, daye insana jî, daye heywana jî newlo. Ev taam, ev av, ev fêkî, mezin ev mişmiş, evana taamê Allah Teala ne, dane hemû kesî. Aha. Lê belê Er-Rehîm êdî roja qiyametê xwe Teala rehma xwe li Mislimanan tenê dike û xezeba xwe li kafira dike. Kafira dike cehnimê de û Mislimanan jî dike cenetê de. Divê tu bizan ruknê Îslamê pênc in. Ruknê ewel kelîma şehadetê ye. Ruknê ewil çi ye? Kelîma şehadetê ye. Go eşhedû. Mane eşhedû çi ye? Ez şehde didim bi devê xwe, yeqîn dikim bi qelbê xwe. Yanî ev devê xwe dibêjim û bi qelbê xwe jî bawer dikim. En la îlaha Got nîne tu mebûdê bi heq îllallah. Yanî ji Allah pê ve tu mebûdê heq ku em jê re îbadet bikin, em teslîm bibin nîne. Yanî divê ku em ji kê re teslîm bibin, em ji kê re îbadet bikin, em ji kê re îtaatê bikin ji Allah tenê re. Ji Allah pê ve em ji ti kesî dî re îtaat û teslîmiyetê nakin. Mana îllallah ji xeyrî zatê pak e. Ji xeyrî wî zatê goyî pak û paqij e ji her kêmayê, bê misil. Ê wekî wî nînin. Ezelî ye, ezelî ye ji berê de heye. Ebedî ye heta hetayê wê hebê. Heyî ne di tefekkura wî de hemî mexlûq. Hemî mexlûq di tefekkura Allah Teala de mane heyîrî. Yanî nizanin Allah Teala bifikirin çilo wêkî çawa ye. Lewra Allah Teala naşibîne ti tiştî. Tamam. Navê wî Allah e. Navê wî îlahê ku em jê re îbadet dikin ê heq navê wî çi ye? Allah. Allah Celle Celaluhu. Mebûdê bilheq her ew e. Mebûdê bilheq yê ku miho heq e ji wî tenê re îbadet bike ew e. Ji wî pê ve divê ku em îbadet û taat ji ti kesî dî re nekin. Tamam. Ew yê Allahî ji me re qanûnek şiyandiye. Ev şerîet, ev anayasa şiyandiye. Pêxemberek şiyandiye Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam. Divê ku em biya wî kin û xilas ji wî pê ve em biya ti kesî dî nekin. Tamam. Deka bêje. Serî bêje Bismillahirrahmanirrahim. Tu bizanî ruknê Îslamê pênc in. Ruknê ewel kelîma şehadete. Kelîma şehadetê ya. Ruknê ewel Erê. Ruknê ewel bêje ruknê ewel Kelîma şehadetê ye. Go eşhedû, ez şehadetê didim bi devê xwe, yeqîn dikim bi qelbê xwe. En la îlahe îllallah, go nîne tu mebûdê bi heq îllallah. Ji xeyrê zatê pak paqij. Bêmisl, ezeliya, ebediya, heyrîna di tefekkura wî de ye. Hemî mexlûq. Hemî mexlûq navê wî Allah, mebûdê ye bilheq. Mebûdê bilheq. Bilheq her ew e. Tamam. Mana bêmisl yanî ê weke wî nînin. Allah Teala naşibêne ti tiştî. Tiştekî weke wî nîne. Ne weke însana ye, ne weke cina ye, ne weke heywana ye, ne weke melaîketa ye, ne weke dara ye, ne weke erd e, ne weke asîman, ne weke roj û heyv û stêrk. Ya me çi were ser aqilê te Allah Teala ne weke wî ye. Tiştekî weke wî nîne. Ezelî ye yanî ji berê de heye û ebedî ye yanî heta hetayê wê heye. Tamam. Heyîna wî bi wî ye. Heyîna Allah Teala bi wî ye. Yanî hebûna Allah Teala ne bi hineka ye. Vêga çêbûna me, çêbûna erd û asîmana bi Allah Teala ye. Lê hebûna Allah Teala bi wî ye yanî wî ji xwe ji berê ve ye. Kesî wî çênekiriye kî. Newno. Heyîna hemî mexlûqan jî bi wî ye. Heyîna wî jî bi wî ye û hebûna hemû tiştî jî bi wî ye. Fêmo? Mesela kê ev ji me re şîn kir? Allah Teala. Allah Teala ev ji me re şîn kir. Ne Allah Teala ev ji me re şîn kir. Me avête nav erd, me ev nehkê hişt, me reşandin, me nav erd reşandin em hatine mala xwe û me eleqa xwe pê nanî Allah Teala jî baran bi ser de şiyan û me mêzan got vayê şî Allah Teala ji me re şîn kir û hal û ev firîk pê ve çêkir. Ne li meze darek. Hûn bînin. Xaliq û hakimê hemî mexlûqa ye. Ev Allah Teala xaliqê wa ye. Ê hemî mexlûqa wî çêkirî. Xaliq yanî ku çêdikê. Hakimê wa ye yanî mezinê wa ye. Hukm. Ew hukm dike. Ew qanûna çêdike. Hakimê me kî ye ê ku qanûna ser serê me çêdike? Allah e. Divê ku ji qanûna Allah Teala pê ve em qanûna qebûl nekin. Hakimê me, xaliqê me ew e. Kê em çêkirin? Allah Teala me çêkiriye. Xaliqê me Allah e. Ê hakimê me jî Allah e. Ê ku hukm li me bike, qanûna ser serê me çêbike ew e. Ma hinek em çêkirine ji xeyrî Allah? Na. Tu kesî em çênekirine. Ne wilo. Ê na xwe bila kesek qanûna jî ser serê me çêneke ji qanûna Allah Teala pê ve. Ev qanûn çêkirin heqê Allah Teala ya. Belê gerî temaşevana hûn jî kanin guhdarî bikin li dersa Muhammed Emîn. Xaliq û. Hakimê hemî mexlûqa ye. Hemî alem muhtacê wî ne. Yanî alem hemû kaînat hemû hewceyî Allah Teala ne. Em hewceyî kê ne? Em hewceyî Xwedê Teala ne. Ew muhtacê kesî nîne. Allah Teala ne hewceyî kesî ye. Em hewceyî wî ne. Lê ew ne hewceyî. Mesela ku Allah Teala çav neda bana me, kê wê çav, me ji ku dê çav ji xwe re anîbana? Ku Allah Teala ev geya ji me re şîn nekiribana, ev roj ji me re çê nekiribana, ev oksîjen nedabana, ev dest û ling nedabana me, ev mîde û gurçik û kezeb û qelb û nedabana me, ev taam û fêkî nedabana me, me ji ku dê anîbana? Me ji ku dê çêkiribana? Madem hewceyî Allah Teala ne, ne wilo? Lê ew ne muhtacê kesî ye. Ew muhtacê kesî nîne. Failekî muxtar e. Allah Teala tişta dike û keyfa xwe ye. Çi dike esil ew e. Failekî muxtar e. Yanî Allah Teala tişta dike û keyfa xwe dike. Kes nikarê. Ha niha baranê bişênê. Em karin bê te çima baran şiyam? Ê? Nikarin. Ha niha bikê reş. Weke nîvê şevê. Em karin bê ma te çima kiriye reş? Na em nikarin. Ha niha lehiya bi ser me de bişênê, depremê ya zelzele û erdheja çêkê. Em nikarin tiştekî bê. Ya çi bikê esil ew e. Dinya dinyaya wî ye. Mewlo failekî muxtar e. Bê cih û bê mekan e. Allah Teala cih jê re nîne. Tamam. Li her derê bi ilmê xwe hazir e. Yanî ilmê wî li her derê ye. Bi her derê zanê. Ji ruhê me nêzîktirî me ye. Allah Teala ji ruhê me jî bêhtir nêzîkî me ye. Temamê sîfatê kemalî tê de hene. Yanî hemû wesfê kamilbûnê. Di Allah Teala de hene. Sîfatê kemal. Sîfatê nuqsanî û kêmayî û eyb û qusûra di Allah Teala de nîne. Te fêm kir? Ka bê ka bêjim. Em gihabûne ku dê. Heyîna wî Ha ji. Heyîna wî bi wî. Bi wî ya. Bi wî ya. Heyîna wî bi wî ya. Heyîna heyîna hemî mexlûqan bi wî ya. Bi wî ya. Ha. Xaliq Xaliq û. Xaliq û ha Hakimê. Hemî. Hemî mexlûqaya. Hemî mexlûqaya. Xaliq û hakimê hemî mexlûqaya. Yanî Allah Teala xaliqê hemî mexlûqa ye, wî wa çêkiriye. Xaliq yanî çêkiriye. Û hakim yanî mezinê wa ye, serokê wa ye, qanûna ji wa re çêdike. Yanî Allah Teala dibê ez ê qanûna ji we re çêkim. Dev ji qanûna min neberdin û neçin hûn ji xwe re qanûn manûna çênekin. Hakimê wa ez im. Tamam. Hemî alem muhtacê wî ye. Muhtacê wî ne. Hemû alem, însan jî, heywan jî, cin jî, şeytan jî, melayket jî, roj û heyv û stêrk û dar û ber û heywan hemû tişt hewceyê Allah Teala ne. Ey. Ew muhtacê kesî nîne. Allah Teala ne hewceyê kesî ye. Tamam. Yanî Allah Teala îhtiyaciya wî bi me nîne yanî. Ana ku em îbadet bikin wê karek li Allah Teala bibê na. Û ku em jê re îbadet jî nekin ti zerar nagihê Allah Teala ne wilo. Failekî muxtar a. Failekî muxtar a. Yanî Allah Teala tişta dike û keyfa xwe dike. Çi bike esla we. Mesela îsal Karê bike ku baran newê. Kes kes nikare bi ma çima baran nehat. Yan han hat nîvê havînî de baranê lehiya baraneke mezin bi ser me de bişênê bişênê ku lehî li nava bajêr û gundan xira bike kes nikare bi ma te çima ev lehî şiyand. Neno? Ez ji te re bêjim niha zelzele depremê çêkê bajarê me hemû xira bike em karin bê ma te çima xira kir? No, em nikarin bêjin. Ê hema te got tê çikê. Hema zê bê te çi ya me te çima xira kir. Ê îdî dikarê çi dikarê îdî carekê dî çêkir no. Anê. Keyfa xwe ye. Îsal me nehkê xwe çandin nehk şîn nedan. Nehkê me hemû pûç bûn, şewitîn, riziyan, çê nebûn. Em karin bê me te çima nehkê me şîn nekirin. Nehkê cîranê me, genimê cîranê me şîn bû ê me şîn nebû. Em karin bê ma te çima şîn nekir? Em nikarin. Allah Teala tişta dike û muxtar e bi keyfa xwe ye. Bê cih û bê mekan e. Cih ji Allah Teala nîn. Allah Teala li her derê ye. Tamam. Li her derê. Bi ilmê xwe hazir e. Hazir e. Ka ez wê derê binivîsên wan der kêmayî tê de heye bi ilmê xwe. Li her derê bi ilmê xwe li her derê Li her derê eynî tecbîdê her çi. Bi ilmê xwe. Tamam. Li her derê bi ilmê xwe hazir e. Yanî ilmê wî li her derê kerem ka. Kerem ka. Ê. Çawa avek li wa de nîne li wa çol mola av nîne. Ha. E, tamam. Wê çi bike wê teyemum bigire teyemum. Arê bi teyemumê bi teyemumê cenabetiya xwe wê bi teyemumê rakê. Teyemum çi ya? Wê lepê xwe her du destê xwe li nav axê bidê. Wê bi rûyê xwe ve mesih bike bê ya Rebî ez bi niyetim cenabetiyê ser xwe rakim. Û dîsa lepê xwe li nav axê bidê her du lepê xwe wê bi her du milê xwe ve bênê milê xwe. Ava cenabetiya wî xilas wî dî wê li mêja xwe bike. Wê niha cenabetiya xwe hilênê û wî dî tu çaxê li mêja nîvro de jî wê dîsa teyemumekê bigirê û wê li mêja xwe bike. Wî dî got çû malê wî dî bila carekê dî dî wê got li malê îdî av dest pê ket bila xwe bişûyê û li mêjê xwe qeza bike. Nayêne ser çavan. Failekî muxtar e bêcû bêmekan e, li her derê bi ilmê xwe hazir e. Allah Teala li her derê bi ilmê xwe hazir e. Vêga ha niha li pişta vî dîwarî çi diqewimî em zanin? Em nabînin. Ha niha li Kerboran çi zanin? Ha niha li serê kûrkê kî çûye serê kûrkê, çi qewimiya, çiwîk çûye kû dirê, li kû dê çiwîk diçin, li çolê em nizanin. Di kû dê be rovî derbas bû, di kû dê be gur derbas bû, di kû dê be qijikek derbas bû, kewek derbas bû niha em wê dê zanin? Lê ha niha tiştê ku di vê odê de diqewimê Em û zanîn û dînê çi li vê odê ye em pê zanîn. Meze li pişt xwe em nabînin, li pişt me dîwar em nabînin. A meze ev însanê ku niha li vê dê li me guhdarî dikin a kî li kû dê ye, kî li mala xwe ye, kî di erebê de ye, kî xwarinê dixwe, kî birê ve diçê, kî çawa ye em wan nizanin. Lê Allah Teala bi ilmê xwe, zanebûna xwe li her derê ye. Li kû derê çi biqewimê, li heft tebeqê asîmana û heft tebeqê erdê çi li kû dê biqewimê Allah Teala li wê derê hazir e pê zanê û bi ilmê xwe. Te fêm kir? Ji ruhê me nêzîktirî me ye. Allah Teala ji rihê me jî nêzîktirî me ye. Tamam Allah Teala nêzîkî me ye ji rihê me jî lê belê em nabînin. Tamamê sîfatê kemalî bes a li vê dê em ê bisekinin bila tamamê sîfatê kemalî bila bes bê. Veka dîsa bêje heyîna wî Heyîna wî bi wî ye. Bi wî ye. Yanî hebûna Allah Teala bi wî ye. Ne kesî wî çêkiriye. Heyîna hemî mexlûqan bi wî ye. Û çêbûna hemû mexlûqan jî bi wî ye. Erê. Xaliqû. Xaliqû. Xaliqû hakîmû. Hakimê. Hakimê hemî. Hemî mexlûqa ye. Allah Teala xaliqê hemî mexlûqa ye wî hemû mexlûq çêkiriye û ew hakimê wa ye, mezinê wa ye, qanûna ji wa re çêdike. Hemî alem muhtacê wî ne. Nexwe alem yanî kaînat seê ins û cin û melayket û şeytan û însan û heywan û hemû tişt hewceyê wî ne. Ew. Ew muhtacê kesî nîne. Ê Allah Teala ne hewceyê kesî ye. Ê. Failekî. Muxtar e bî. Bi em ê bisekinin. Failekî muxtar e. Yanî Allah Teala tişta dike û kêfa xwe dike. Esil ew e. Çi dike esil ew e. Kes nikare bîma te çima hal û nekir, te çima hal û kir. Kes nikare îtîrazê li Allah Teala bike. Tamam. Erê. Bîcuhu. Bê cih û bê mekan e. Li her derî Ha bêjî bêje ava ku min nivîsandî bi ilmê xwe. Bi ilmê xwe. Hazir e. Hazir e. Allah Teala li her derê bi ilmê xwe hazir e. Yanî ilmê wî zanebûna wî li hemû devera ye. Ê. Ruhê me. Ji. Ji ruhê me. Ji, ji ruhê me nêziktir e. Nêzîktirî me ye. Ji ruhê me jî nêzîktirî me ye. Tamam. Ê. Temamî. Tamam. Amel bir sekin. Tamamê sîfatê kemalî tê de hene û heft sîfet ji wan qedîm in, heyat û ilm e bila vê dê bisekinin. Reka dîsa were serî Bismillahirrahmanirrahim. Rahîm. Tu bizan ruknê Îslamê pênc in. Ruknê ewel kelîma şehadetê ye. Go eşhedû ez şehadete didim bi devê xwe, yeqîn dikim bi qelbê xwe. En la a la ilahe illallah. En wê nûnê bike lam en la ilaha. En la ilahe illallah go nîne tu me'bûdê bi heq illallah. Ji xeyrê zatê pak pakê. Bê misil, ezeliya, ebediya, heyrîna. Di tefekkura wî de di tefekkura wî de hemî mexlûq navê wî Allah. Navê wî Allah a. Tamam naxwe navê Xudayê me ew ê ku em jê re îbadet dikin navê îlahê me çi ye? Navê wî Allah a. Mezina kafir ji xwe re hinek Xudayê dî çêdikin. Hinek kafir hene Dibê xwedayê me çêlek e. Çêlekê dikine xwedayê xwe. Te bihîstiye? A. Ha hinek wilo li çê çêlekê dike ya û çêlekê re dibê xwedayê me ya çi ehmeq in ya. Hinek hene agir dikine xwedayê xwe agir dibê agir xwedayê me ye. Navê xwedayê we agir e. Ya Allah Teala we çêkiriye. Hûn Allah nakine xwedayê xwe diçin agir ji agirê me. Hinek ji rojê re. Rojê dikine Xwedayê xwe dibê roj, heyv, stêrk. Ya ew Allahê ku roj û heyv û stêrk çêkiriya ji wî re îbadet bikin. Hinek agir, hinek şeytan dikine Xwedayê xwe, ji şeytan re îbadet bikin. Hinek jê nefsa xwe kirine Xwedayê xwe, biya nefsa xwe dikin. Dilê wan çi bixwazê weke xwe dikin. Hinek însan weke xwe dikine îlahê xwe, dikine Xwedayê xwe, dikine serokê xwe, dikine mezinê xwe. Mümkün. Êdî em wana bi xudatî qebûl nakin. Ma navê wî Allah a. Yê ku Allah ji xwe re Reb qebûl neke, îlah qebûl neke ew di xisarê de ye. Ew kafir e wê herê cehenemê. Mebûdê bilheqa. Mebûdê bilheq. Her ew e. Ha, yê ku heq e em jê re îbadet bikin ew e. Ji wî pê ve ji ti kesî dî re em îbadet nakin. Ya bê kê em çê kirine heq e ku em ji wî re îbadet bikin wilo. Yê ku ev taam û fêkî ji me re şîn kiriye û em dixwin mesela taam daye me ê heq e ku em ji wî re îbadet bikin wilo. Heyîna wî bi wî. Heyîna wî bi wî ye. Heyîna wî bi wî ye. Yanî hebûna Allah Teala bi wî ye, ne bi kesî ye. Heyîna hemî mexlûqan bi wî ye. Û hebûna hemû tiştan jî dîsa bi wî ye. Xaliqû. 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 Hakîm. Hakimê. Hakimê hemî. Hemî mexlûqa ye. Allah Teala xaliqê hemî mexlûqa ye. Û hakimê hemî mexlûqa ya. Yanî wî wa çêkiriya û ew hakimê wa ye, serokê wa ye, mezinê wa ye û qanûn û nîzama ser serê wa çêdike. Ê. Hemî alem muhtacê wî ne. Ew muhtacê kesî nîne. Failekî muxtar a. Muxtar e. Mana wê çi ye? Failekî muxtar yanî tişta dike û keyfa xwe dike esil ew e. Nano muxtar e yani. Dikarê diprikim yan dikarê fekî yanî dikarê. Çimkî çi neke esil ew e. Kes nikare ma te çima halo kir. Yan dikarê av jî ne baran newê. A baranê nedê ma. Ana got baranê nedê ma. Dexlê me hişk bike. Baran nehat wî di dexla me çê nebû dexla me hişk bû ziwa bû darê me fêkiyê me bihîvê me mişmişê me hemû hişk bûn. Ma em karin îtîrazê bikin em bê ma te çima wilo kirina. Em nikarin tu tiştî bikin, em nikarin zorê ji Allah Teala bisên. Esil ew e, xwediyê kaînatê ye. Esil ew e, çi bike wê kê newne fealekî muxtar e. Ê. Bê cih û. Bê cih û bê mekan e. Tamam bê cih û bê mekan e. Li her derê. Li her derê bi ilmê xwe hazir e. Hazir e. Yanî Allah Teala li hemû devera erê li her derê bi ilmê xwe hazir e. Ji ruhê me nêziktir e. Allah Teala ji ruhê me jî nêzîktirî me ye. Allah Teala ji ruhê me jî nêzîktirî me ye. Ê. Bes e. Erê xilas ji ruhê me nêzîktirî me. Ê de baş e. Tamam. De çend car ji xwe re ser here? Ha li wê dirê. Ha ji xwe re ser here û êdî here malê. Tamam. Çend car tekrar bike. Ha li wê dirê dixwîn. Belê gelî temaşewana dersa Muhammed Emîn jî li wê dirê xilas bû. Belê, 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 belê. Ev eqîda îmanê ya. Eqîda îmanê bi kurdî ya. Ve eşhedü enne eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Belê gelî temaşevana Ya bila hevalê Kerîmo werî. Lê dema şivana avana nehke. Nehkê zup û zuwa. Hişk û hol e. Em direşênin nava erd bin ax dikin. Allah Teala baranê dişênê û Allah Teala şîn dike aha li dike darek. Her darekê bi seda, ji lipeke tenê bi seda lip Allah Teala ji me re çêdike. Em dibînin. Bêhna wa. Wa şora geyakê wa yî şora. İnsan dixwê menfîetê jê dibînî. Pez û çêlek heywan dixwê dikê şîr. Allah Teala şîr jê çêdike. Tiştek boşê naçe. Ha ev geya tê bê ez ê bavêjim na. Ha vê wê bixwê wê qedehek şîr jê çêbê. Belê. Bila kî werê weşana zindî. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Belê gelî temaşevan em ê dîsa ayetekê ji Qur'ana pîroz em ê bêjin. Meza Rabbê alemê ji bavê me Adem re çi dibêje? Dibê yanî zarwê Adem hemû re dibêje. Dibê ya benî Adema. Ey zarwê Adem qed enzelna aleykum lîbasen Me cil ji we re şiyandine, lîbas, cil. Got bi van cila yuwarî sewatîkum. Me cil ji we re şiyandine got hûn şermegehê xwe, ewretê xwe hûn pê bisitirênin. Hûn şermegehê xwe Hûn pê binuxmênin û werîşin û ji bo wî xeml û xweşikatiyê ji we re cil şiyandina. Êdî gelo kîjan cil bi xêrtir in? Welîbasu teqwa zalîke xeyrun. Cilê ku ji bo teqwayê bê. Cilê ku ji bo teqwayê bê. Yanî cilê ku Allah Teala pê razî bê ha zalîke xeyrun ew çêtir e. Tê herê? Kevsekina niha neçe. Erê. Welîbasu teqwa cilê teqwayê zalîke xeyrun ew çêtir e. Naxwe ey zilam ey pîrek gotit bes bawermend im. Divê ku cilê te cilê bi riza Allah Teala bê ne cilê li gorî zewqa te bin. Heyra vê cila li xwe neke bêne keyfa min ji ware tê. Ê ew cilê ku tu li xwe dikê Allah Teala pê ne razî ye. Ey pîreka misliman tu wa tayt û mayta tu li xwe dikê. Wa mînî eteka li xwe dikê. Wa cilê tengik û mengik û heta vê dê qirka te û nizam çi vekirî ye. Heyra ev cil teqwayî Allah Teala pê çênabê. Yanî Allah Teala bi va qiyafetê te bi va cilê te nerazî ye. Ey zilamo! Va cilê tengik va şalê teng tu li xwe dikê ewretê te tê de kufş dikê. Allah Teala pê razî nabê tu çima wa şalê tengik tu li xwe dikê. Aydî we lîbasu teqwa zalîke xeyrun. Ev çêtir e cilê me divê ku ji cilê teqwayê bê. Ne cilê gunehkariyê bin. Ha zalîke min ayatillahî. Evan cila jî ayetê Allah Teala ne. Leallehum yezekkerûn di hêvî heye ku ji xwe re îbret bistênin. Û dîsa ya benî Adem, ey zarwê Adem, la yeftînennekum şeytan, bila şeytan we nexapênê. Bila şeytan we ji rê derxnexê, kema exreca abeweykum minel cennetî bê çilo dê û bavê we Adem û Hawa ji cenetê derxistiye bila we wilo ji rê dernexê. Yenzi'u anhuma lîbasehuma, evî şeytanî cilê wa ji wa kirin. Yanî gava Adem û Hawa di cenetê de bêemrî Allah Teala kirin, ew dara ku Xwedê Teala gotibû nêzîk nebin, gava xwarin rût bûn. Ew cil ser wa çûn. Naxwe rûtbûn elemetê gunehkariyê ye. Ew zilam û pîrekê ku xwe rût dikin elemetê gunehkariyê ye. Avan pîrekê ku bi minî eteka derkevine derva. Wa tayt û mayta li xwe derkevin. Ewana xwe gunehkar dikin û ew mêrê wa û bavê wa û birayê wa ku ji wa re misade bikê ew jî deyûz in bênamûs in. Vê ji xwe re wilo zanibin. Pêxemberê Îslamê dibêje, Ey mêrko, jina te bi tayt û mayta derdikeve derva. Minî eteka derdikeve derva. Cana pîrekina dibînin li sûkê mînî eteka li wan in li derva. Ya mînî etek ser kabokê rê ya. Ev kaboka ev kaboka wê ya. Ser kabokê rê ya. Îdî mezina ava teka. Îdî can ha hal piçekî dikişênê bi xwar ya telîkê ya. Yanî telîkê got anî bi xwar dîtî te namûsa xwe muhafaza kir. Yanî telîkê banî de herî dî namûsa te binpê dibe lê telîk ya bi îşê telîka ya û ji xwe mezina paqê xwe hemû rût kirine ha halo. Îdî çi dikê etekê xwe ha halo telîkê dikişênê ya tu çiqa bikişênê telîk ke ha. Etekê xwe bi xwar ve dikişênê. Ya ji xwe ev qas xuya dike. Qeyama telîkê zêdetir telîkê kêmtir xuya bike îdî mana wê çi ya? Ê yanî îdî feyda wê çi ya? Yanî got telîkê banî ve çû he. Telîk qasî qelemekî. Hema dibê namûsa. Ew jî tê vê dirê de bixwe tamam. Avana jî tê va bidê bi malê ji xwe xwe ew jî tê dirê de xwe. Tamam. Haydi ser çavan hatî. Ya Allah. Erê feqê me jî çû gelî temaşewana Muhammed Emîn dersa xwe xwend û çû. Gamna hevalê şîrîn bolê. Kuro xeber bana xwe wey la. Şîrîn. Xalo. Kabe selamu aleykum. Aleyküm selam Sedat çay rahat. Kuro tebe selamu aleykum. Aleyküm selam rahmetullah can sağ. La şila. Terbiyesiye neke. Nema ben. Bu pırçak mı bu? Beni. شو ادري. Sedat bu لا شو ادري لا بري بو da çıkmış bir yok. Rakam çıkmış. Yani vay hal oram çıkmış. Hayram çıkmış vay hal oram. أنا سيدة مرحبا Çaman olsan شرايط باشي Yani tu sağlamın baş. ما شرايط بس Baş oluştur az bir baş. أما سيدة مثلا ها كنت زاروكي نو تشيد بي خود تعالى زاني مثلا شو كنت يشتمش كي كبي جنة وكبي جهنم نولو زاني نولو Araya Allah Teala Muhammed işi zani. آه، زاني كوي شو كنت يشتمش كي كبي جنة وكبي جهنم ده Peki Xweda Allah Teala çima pê ve uğraşmış bir tane pîzê zanê keve cennetê ya da cehennemê de û pê ve uğraşmış ki tane dünyayı. Vulut bazı. İfay vuluti. İmanı pişti go pişti go zanê go em ê çine cennetê ya da cehennemê. Maydi maydi go zani beydi bila ne ne? Ya Allah Teala keyfay vulut bazı. Ard arda viya u vi me çekiriya me çilo bike u kainata xwe de çilo bimeşeni asila ve yani Allah Teala vulut bazı vulut çekir. Ma cevabı ebedit be. Cevap ama vulut xostiye vulut ke. Çima Allah Teala çima bilemê şebeşava bacana çênake bila lemê bacana bila weke şebeşa bana bila bacan weke şebeşa çêbûbana û şebeş bila weke mêwê tirî bila çêbûbana çima ne wilo ya Allah Teala wilo xwest wilo çilo xwazê esila ve yani Allah Teala xwest me beynê dünyayê û me imtihane bike wilo xwest keyfa Allah Teala wilo xwest wilo kir yani. Hmm. E peki zed şi gidiş te pirsim Seyda. Ee, Seyda mesela e, Kur'an son kitabı. Bele pişti Kur'an'ı da kitap ne matayım Peygamber şimdi Kur'an Muhammed kitap ne? Ha. O peki pişti gozane bir sevgi Kur'an son kitabı şey bir ev Kur'an ev kitabı di çima ne dünya çima devre dışı bırakmış girin. Wilo xwest Wilo xwest Tevrat û İncil û Zebur. Qanûna wan ne heta qiyametê ye. Allah Teala ku piştî Quranê re kitabeke dî şiyandibana wê ev Quran jî betal bûbana. Lê piştî Quranê re kitaba nema dişênê. Te fêm kir? Erê. Heta qiyametê Quran yê bibê qanûn û anayasa. Heger piştî Quranê re kitabeke nû, pêxemberekî nû piştî Muhammed re hatana, îdî wê Quran jî betal bibê. Divê ku em wê kitaba nû em xwe pê bigirin. Lê belê nayê Allah Teala xwestiye her carê çi qanûnê bişênê esil ew e. Erê. Baş e roja te bine xweş tê da heş baba. Selam û selam. Hmm. Mela merheba. Ay merhaba aleyküm selam. Ya mela çend roz canlı yayınê te takip dikim. Tu Metîno û Malqoç wana ke hûn gelkî deftavên hev. Min çi dema vetiye? Min çi dema vetiye wan? Alaqa min wanîna. Ya min çi dema vetiye wan? Doh sibehê ez ketim te hat ket canlı yayına Malqoç pîrek ew pîrek na canlı yayınê dibûn tu ji awî derket ket canlı yayınê tu serê iştexilî. Hadi min serê iştexilî min got çi? Mesela ji dêvla got wî bi zimankî xweş uyarmîş bike mesela ne çêtir e ji wê iştexaliya tenî doh gote kir. Çi gotiye ka wê bêjim? Ya tu dibê hema te got zina. Tu nizanî min çi gotiye. Nikarim nikarim ji te re bêjim. Ê tu nizanî min çi gotiye. Mala dawetê nas nake dirajê kevçê xwe baz dê. Mala dawetê canê nas bikin û rajine kevçê xwe herin. Mala dawetê nas nakin dirajine kevçê xwe baz didin. Edeb nabêjime kesî. Min dev nabêje ti kesî. Ez ayetên Allah Teala dibêjim. Bê Allah û Resûlê wî derheqê meseleyekê de çi gotiye ez wê dibêjim. Meseleke qewmî, olayeke qewmî çi dibê bila bibê. Bê Allah û Resûlê wî Îslam bi çi dûrbênê, bi çi çavî, di çi pencerê re li wê meselê dimêzênê, bi çi tehlîl û laboratuar û rapor derheqê wê de girê daye, divê ku ez wê tehlîlê, wê raporê, wê dûrbênê, wê pencerê de ez mêzênim. Xilas. Tê hesabê kê, nayê hesabê kê, kî aciz dibe, kî filan dibe, kî bêvan dibe. Allah Teala dibê ku bavê we jî bê, zarwê we jî bin. Gava ji riya Îslamê derbikevin, dibê hej wan nekin, wan nekine serok û mezinê xwe. Ya bavê min jî bê. Gava Dev ji qanûna Allah Teala berdê herê xwe bi qanûna beşerî bigirê ew qanûna çêkê ez ê bêjim tu xeletî ez bavê xwe hejê nakim. Tamam. Xilas mesela qediya çû. Çima hûn dûvdirêj dikin ya? Ayeta pîroz ji te re bixwînim. Mesela Sûretê Tewba ayeta 23 û 24 guhê xwe bidinê da dibe ya eyyuhellezîne amenû Ey wanê ku îman û bawerî anîna la tettexîzû abaakum bavê xwe We îxwanekum û birayê xwe ewliyaa ji xwe re nekine welî, dost û serok û mezin û pêşîvan. Bavê xwe, birayê xwe ji xwe re nekine serok û mezin û pêşîvan û ehbab û sirdaş û dostê semimî. Kengî? În istehebbul kufre alel îmanî. Eger ku ev bavê we û birayê we kafirtiyê ser îmanê re bigirin. Yanî qîma xwe bi îmanê newênin. Bê em ê bibine kafir. Em dînê Îslamê qebûl nakin. Em qanûn û şerîeta Allah Teala qebûl nakin. Zidê qanûnê Allah Teala em ê qanûn û nîzam li din çêkin. Hingî wan nekine weliyê xwe, nekine serokê xwe, nekine mezinê xwe, nekine dost û ehbabê xwe yê samîmî. Ve men yetewellehum minkum kesê ji we vî bavê xwe û birayê xwe bike welî, serok, mezin ji xwe re feulaike humuz-zalimun. Ha wana zalim in, zalim! Qul dibêje ya Muhammed în kane abaukum heger bavê we we ebnaukum û kurê we we îxwanukum û birayê we we ezwacukum û jin û mêrê we we eşîretukum û eqreba û eşîra we gelê we miletê we we emwalun îqtereftumuha û ew malê ku we bi dest xistî. Ve ticaretun texşewne kesadaha û ji wê ticareta ku min wê ticareta ku min ditirsin ku hûn zerarê tê de bikin ve mesakînu terzewneha û ew meskenê ku hûn ji wan razî ne Heger ku ev ehebbe îleykum minallahi ve rasûlîhî bêtir were hejêkirin bal we û Allah û Resûlê wî ve, yanî hûn bêtir hej vana bikin, hûn hej Allah û Resûlê wî û cîhadin fî sebîlî cîhada di riya wî de nekin. Bavê te, hejêkirina bavê te û birayê te û jina te û mêrê te û ticareta te û meskenê te û vîllaya te û seraya te, Zeydeyî hejêkirina Allah û Resûlê wî bê, zeydeyî cîhadê bê, ê de naxwe feterebbesû li benda ezab bin heta yatî Allahu bî emrîhî ka heta Allah Teala emrê xwe dişênê yanî ezabê xwe bişênê Wallahu la yehdil qewmel fasiqîn Allah Teala qewmê fasiq hîdayet nake însanê ji rê derketî Allah Teala wan hîdayet nake. Tamam. Ka were selefê salih ka were. Selamun aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çanê te baş inşallah. Başin cehanê te saxê. Xwedê selametê bide te ve çend roja te nexweş bî. Belê Xwedê ji te razî bê. Xwedê şîfayê bide. Seyda gelê min ê pirsorekê ye. Mesela ev tu dibêjî bila ev malê resmî ev yê diyanetê. Tu dibêjî bila nabe diyanet. Nema bila ne bolê çi dero be. Gelo pişt bo pişt malê diyanetê mirov nimêj qabîl ban qabîl nabe? Ya keyfa tu zanî dixwazê bike dixwazê neke. Ne ne keyfa min yanî guheyî çiko te yanî. Ya dilê te li ser nenûrê neke. Yanî qabîl bi pekî texmînî û heqîqeta wê çi ye? Heqîqeta wê nizan. Peki pirsê Ser qenaata te dibêne otê ku dilê te li serê ney germa nek. Na. Peki Seyda te dibêjî mesela re'yo nede na? Ev însanê re'yo bide hikme û çi ye? Dîn e. Ya vêga ku zana bê ev însan zanê ku layîqliq çi ya, zanê ku demokrasî çi ya, zanê ku demokrasî û layîqliq zidî îslamê ne, hakimiyeta Allah ji Allah distênê, hakimiyetê dê beşe beşe, dê destê wan partiya. Ev însanê ku di vê zanebûnê de bê neûzûbillah ew ya dibê muşrik. Lê wadê ku milet mesela bav û kalê me ji xwe nizanê ji bo çi ya û ji xwe mane demokrasî nebihîstê nizanê çi ya. Haya wî ne ku yanî derdê wî ne ew ku yanî hakimiyetê ji Allah bistênê û bidê milet filan mêvan. Ew însanê wilo çênabê dîrek min em jê re bê welat bûyî muşrik û kafir. Divê ku em jê re bêjin em meselê pê bidin îzahkirin. Sayda Xwedê ji te razî be inşallah. Allah Teala razî be belê ser çavan an westanan. Allah Teala şîfayê selametiyê ji keçika te re bişênê û ji hemû nexweşiyê mislimanan re Allah Teala şîfayê selametiyê bişênê inşallah. Hay hay. Ya şîrîn dîsa te kamera şandê ka dê çi ez ê. Hûn tên weke însanan. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Çawa başî Seyda. Baş yani selam baş. Seyda keyf hal. Baş selamet. Seyda me pirs kişte pirsiyana ya. Yani. Ya Seyda ev carna tu dertê weşanê ev tu nimetê Xuda nîşî me didî ê law ji terefê Xuda tê bêjî qey dilê me diçinê. Ê lê belê tune li ber destê me em jî li welatê xirbetiyê ne tu warê gunehkar nabî Seyda. Ha yani mesela ha çi şanî wekir ew ew kim şanî wekir frîk nok nehk. He he o do êvarê te tu şanî me kir ez Do êvarê jî min tu şanî wekir vê sibê min çi şanî wekir Wala vê sibê min nedî lê ez saadeta dişopînim Seyda saade ez têm Tamam vê sibê jî min nehk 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 He min nok şanî wekir. He he erê erê belê belê Seyda wala min vê sibê dît rast e belê rast e. Bisekina bisekina. Hat bahsa vat ki. Aha rehme li wî bavê Seyda. Eyn wilo. O do êvarî te tu nîşanî me da. Erê wala do êvarî jî tu yê reş. Erê law Seyda law ma tê bê qey dilê me çi ye ya. Erê ya. Erê ya Seyda. Ev nok ma niha dera gone lêne nok tune ne. Na wele Seyda em li bajarê Stenbolê ne niha li vê dirê nok tune ne. Wala nehk nînin hay delal hay delal. Erê wele tê bê ji dilê me çi ye Seyda. Ha xwe dilê we çi wê da. E wele. Yani îdî ji bo ku dilê we çi wê da. Îdî yanî hûn îtîrazê dikin hûn dibê wela îdî ma ne guneha. Erê ya Seyda wellahî ne ma dilê me rev de rêlo. Erê ya çiqa xweş ma. Erê wele teamê Xuda ez qurbana Xudê bim. Erê wele. Erê wele Seyda. Teama wan çawa ye xweş in? Wala heyat. Afiyet be şîfa be Seyda. Wele Seyda tu çi teamê xweş heye tu dixuya. Erê wele. Wele Seyda Abdullah teama devê xwe zane. Erê sê navê Xwedê. Kuro çi team ja do êvarê ah tu yê qansî serê min tu yê reş. Erê wallah. Erê wele. De mezene. Mezene. Erê. Va aha derdê min jî ev a. Az vê deqene dilê we heriyê de. Erê wele dilê me çiyê de. Erê erê deyî dî bisekinin guhê xwe bidê de. Ê naxwe. Mezene hûn bi çavî taamî dikevin hûn bê wele dilê me çiyê de. Erê wele dilê Ê me naxwe çiyê. diva çarşî û bazara de ev pîrekê rût û tazî go derdikevin. Û diva TikToka de û diva televizyona de û diva dîzî fîlmîya û diva programa de û diva eğlence ewka de û diva tiyatro miyatroa de ev pîrek û mîrekê go têne ser va TikToka va televizyona va çarşiya va tayt û mayta û va mînî eteka go derdikevine derva. Bi rastî Bi sekna. Erê Seyda. Ez gotina xwe xilas kim. Erê erê qusirê neme Seyda. Bê çawa gava hûn bi çav va ta însan tebîetê însanî go bi çav va taama dikeve dilê wî çiyê de. Ê eynî wilo çima wadê ku em divê gelî pîreka xwe rût û tazî nekin. Gelî zilama, keçê xwe, xweyê xwe, jinê xwe rût û tazî dernexine derva. Tamê zilamî, şehweta zilamî, meyla zilamî bi ser de diçê. Çima hûn divê aa wine dilxirab in, wine dilpîs in. Hema ev tebîet wilo ya. Lomanê Allah Teala dibê bila pîrek ku derkete derve bila xweşikatiyê xwe veşêrê. Gava xweşikatiyê xwe sergîleme kir, derxiste vîtrînê û derxiste derva, îlla şehweta zilama dikişênê. Aa divê ku ji mêrê wê pê ve xweşikatiya wê kes nebînê. Xweş ew mînî eteka li xwe dike. Bila li malê ji cem mêrê xwe bila mînî eteka li xwe bike. Çima dertê nava çarşiyê û wa wa paqê xwe dike çavê hezara bi hezara zilama da. Vîdeoa xwe dikişênê. Mesela wê rojê min vîdeokek dît li marketê. Keçikekê li marketê Erê Seyda. Zilamekî bi dizî vîdeoa wê dikişand. Zilamekî bi telefonê bi dizîka vîdeoa wê fotoğrafê wê dikişand. Ew keçik pê hesiya û telefona wî li erdê da û xwe xeyî dan. Got tu çima bê izina min tu bi dizîka tu vîdeoa min dikişênî. Te dît ew vîdeo? He wele Seyda min dît. Ez neyanlişim min dît. Erê rast e. Te bisekina. Ya ana ku yek bi dizî vîdeoa te dikişênê tu dixeyîdê. Vaya bi milyona pîrek di TikTokê de ne û êdî vîdeoyê xwe di nava her malê de odeka razanê bi cilê şevê mînî etek û tayt û mayt û derkevine derve û vîdeoyê xwe dikişênê. Ya ku yek bi dizî vîdeoa te bikişênê tu dixeyîdê. Lê got tu dikişênî û tu serwîs dikî tu dê kerem kin li vîdeoa min mêzênin tu naxeydê. Ê eynî mesele ya. Wellahî were ye Seyda ev sê navê xwe de. Îja Seyda ev ev mêrê wan jî em nizanim. Ha mêrê wa bênamûs e deyyûz a. Wek wek deyyûsan e wek domizan e ez nizanim ama. Wella Xwedê. Ew zilamê got jina wî bi minî etek bi tayt û mayt derkeve û şehweta zilama tehrîk bike weke ha niha we got we got em çav va taama dikevin dilê me çê da. Ey mêrikno ey mêrikno zanibin got we jina xwe gava we jina xwe bi tayt û mayta we derxiste derva bi wa mînî eteka we derxiste derva ne mimkun e tamê zilamî diçê serê. Avaya ez xwarinê şanî we dikim Ya ez xwarinê şanî we dikim hûn dibê tamê me diçê hûn dibê dilê me diçê da. Çima wadê ku em dibê ev pîrek bila xwe dernexine derva hûn dibê ya dilê wey qelbê wey pîsa. Hewa yanî ma heme şehwet bi mala tenê re heye. Yanî mala tenê zilam in, ma mala tenê mêr in. Yanî ev zilamê dî melayket in. Şehwet wan e nîna. Bi çav wa pîreka dikevin tiştek di xiyala wa de derbas nabe. Hema di xiyala mala tenê re derbas be. Yanî mala tenê şehwet wan re heye. Ew ji mala xirabtir in. Ew ji hemû kesî xirabtir in. Erê lê ya xwe nabêjin. Têdî heyra gelî pîreka xweşikatiyê xwe veşêrin. Xweşikatiya xwe ji mêrê xwe tenê re bihêlin. Wa xeberdanê xwe yî nazik, wa xeberdanê xwe yî wilo nazik û nazik û şiarî û cîlve mîlve wa ji mêrê xwe re bihêlin. Çê nabe ku di va TikToka de û di va televîzyona de hûn wilo xeber bidin. Seyda hevalekî gotiye pîrekeka serê wê girtî makyaj bike heram e. Got ew makyaja wê xuya bike zilamê xerîb bibînin heram a. Lê got makyaja wê dermanê wê mêrê wê tenê bibînê a pişta perdê de bê a bi çarşef bê û gava derkete derve kes kes makyaja wê nebînê lê got hate hundir û wî dî xweşikatiya xwe veke ji mêrê xwe re tişt nabê. Lê ew dermanê makyajê necis in necis. Mesela ji mişka çêdikin, ji meymûna çêdikin, ji pisîka çêdikin, ji baraza çêdikin, ji wa cenînê kurtajê ew zarokê ku ji ber pîreka dikin wana didine fabrîqê makyajê wa cenîna ew zarokê dimihî, sêmihî, çarmihî ku dûrê pîrekê dina bi emeliyatê ku bi emeliyatê wa jê dikin hawa dina makyaj fabrîqa û tevlî wa dikin wana hase tiştê necis in. Divê ku wa li xwe nedin zerar in. E wala Seyda wala rast e. Xwedê ji te razî be Seyda. Eywa jî. Mesela Allah Teala got ev telî nedabane me. Mesela telî. Mesela dest çi weke robotek. Mesela mesela jê dike. Mesela baba her du teliya jê kir. Mesela heta got tu vê nake jê bike mesela Ha. Got ev neynok nebane mesela neynok. Erê. Ev neynok nebane te nikarî bû vê jêkê. Wala were ya. Mece teliya te heye lê neynoka te nebê tu nikarî jêkê. Erê wala rast. Teliye heye. Lê neynok nebê tu nikarî jêkê. Çima tu nikarî jêkê? Ancak bikişînî nikarî xwe dikî. Ha tu bik tu nikarî mezena. Ev neynok nebê goştekî nerme ya. Gote neynok jê kir weka qolonê xanî got bê demir bê. Weka wê nerme bê. Ev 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 neynok goreva demir dibînê hişka. Mezin tu dewisênê û tu dikişênê. Lê got ev neynok nemane nerme. Goştekî nerme bû te nikarîbû te nikarîbû bidewsênî. Na wala rast e. Tamam. Rast e. Ayn har e. Rast e. Yani Rast ka e Seyda. êdî ê ku neynoka wa jê bibe wî derdî zanin. Hanha ev neynok ku ne ji vê neynokê serê va teniya wê Ayn war goştekî e. nerme bê tu nikarî tiştekî bikî. Ê demê za Allah heta ku ez vê li pa nehkê ez jê dikim mezina va pênc teliyê xwe dikime dewrê de. Mezina aha halo dikim mezina ha me jê kir meze rehetî dixwê. Ha. Eh. Meze Allah Teala lêb daye dinan Seyda daye. tehma wan çawa ye ya Seyda tu dixî tu wilo dixî dilê me derê em ji te re qala wî dikin tu hîn jî wî dikî Seyda. Wala zalim û tehma devê xwe zanî Seyda. Belê. Afiyet be. Nimetê Allah Teala nexweş in. Ê baş e. Ewa ewala ewala hezar şükür. Ê tamam. Meze Eya ambalaj. daxwaz kî te ji min emir kî te ji min Seyda. Eh Belê. eh. Mezin her yekî ambalaja wa jî ha di pakêtê de ne. Ambalaj. Eh erê wala strêjkirî hazir. Ha ev dilip petê de ne. Hinek jê dilip bercê wî. Ewala. Ha. Ê de baş e heval Kiliya- ser çavan. Kiliya noka jî buhaya aysa Seyda ewala. E tamam Seyda. Çiye kir? Emanetî Xwedê zor spas. Ser çavan. Ha de Xwedê ji te razî be. Ha, hingê temaşevanan ket vadên. Ay, hay. Erê gotiba taama şanî me dike dilê me çê de. Niha îdî pîrek ji wî taamî bêhtir îştahê dikişêne. Gelî pîreka. Zanibin ku hûn derketine derve, xweşikatiya we li derve bê, mînî eteke li we bin, ew tayt û mayt li we bê, qirka we, singa we nizam vekirî bê heta ba de, binçengê we, navka we, pora we vekirî bê, ji xwe yê ku bêhtir şehwetê çekî ew por. Yanî por nebe wilo tiştekî sivik a. Ku pore vekirî bê, ew por jî zehf şehwetê tehrîk dike. Zanibin kî ku zilam li we dimêzênin û keyfa we jî tê, hûn jî pê zanin. Hûn jî bi wê mêzandina zilama keyfxweş dibin, hûn zewqê distênin. Pîreka ku pê re hesiz bê, bi mêzandina zilama re hesiz bibê, bê naxwazim zilam li mêzên çavê zilama min re hesiz dikin, ew pîrek wê xwe nixumênê, wê xwe bi çarşev kê. Heger xwe nenixumênê û rot û tazî derkevê derve, mana wê ew e kî ku ez ji mêzandinê re hesiz nabim, ez ji çavê zilama neadizim, Bila kerem kin min xwe ji wan re hazir kiriye, amade kiriye, sergîleme kiriye, bila ji xwe re dimêzînin. Belê xweşikatiya pîrekê. Ê xweşikatiya pîrekê ku dere rûyê wê ye. Divê ku rûyê xwe jî bigirê. Çarşefê li xwe bike jî ku rûyê wê derketî bê ha halo xweşik xuya dike. Min zanî a çilo ye. Ya hevalê Bilal bila were hevalê Bilal. Merhaba mesela. Merhaba işlere. Merhaba seçava. Kerem ka. Kerem ka. Kerem ka. Aleyküm selam. Kerem ka. Bejim. Ew heram e, heram e li xwe neda. Dewme mewme destmêja te çê bibê jî heram e û çê nebê jî heram e. Yanî ev ne ji bo li mêjê û destmêjê eleqa me bi wê nîne. Lê gunekî gunekî bi serê xwe ye. Te fêm kir? Guneh e, çê nabê destmêja te çê bibê jî. Erê destmêj çê dibê. Lewra ew dikeve nava goşt de ew lê dîsa guneh e, çê nabê. Guneh e lo kê gotiye lo? Guneh e wela dome guneh e çawa ne guneh e? Na na ew nizanê ew. Na na çê neke çê neke hûnê kuro guneh e lo hûnê payre poşman jî bibin. Eski internet dengê Guneh guneh Hocam çê neke. merhaba. Merhaba ser çavan olsa. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. ve rahmetullah. İzmir'den katılıyorum hocam. Ser çavan an olsa. Ee, Kürtçe anlıyorum ama çeviremiyorum kusura bakma. Kerem kal. Ee, Türkçe bilmiyor musun hocam? Böyle böyle zanim. He. Ya ben de bazı sorularım var. Seyda. Böyle. Hocam Böyle böyle bejam. sesimi alabiliyorsun. Are are. Ya bu sürekli sen kar- milletin karılarından bahsediyorsun. İşte diyorsun bini etektir, bikinidir, bilmem nedir. Beza Rabbê alemê zarwê Adem çilo hişyar dike. Ya Benî Adem, ey zarwê Adem, Sûretê Araf ayet 26 û 27. Ey zarwê Adem, muheqeq me ji we re cil şiyandina. Got bi wa cila hûn şermegeha xwe, ewretê xwe hûn veşêrin û bi va cila hûn ji xwe re bikine xeml û xweşikatî. Û cilê teqwayiyê we lîbas û teqwa zalîke xeyr in. Cilê teqwayiyê ew ê yê herî xeyr in. Yanî gava te cilek li xwe kir ey jina misliman, ey zilamê misliman, bila cila te bi riza Allah Teala bê. Cileke ku Allah pê razî ye. Cila ku Allah Teala pê ne razî bê li xwe neke. Wa mînî eteka, wa tayt û mayta, wa cilê teng, ey zilamo, tu jî wa şalê teng tu li xwe bike. Zilam jî ku wa şalê teng li xwe dikin û ewletê wa tê de kufşa. Yan bi bêceme derdikevin, ewa axleb ku zilam bi bêceme li xwe dikin, ya di wa bêcema de jî ewletê wa kufş dike. Heram a. Riza Allah Teala, teqwayî Allah Teala bi va cila çê nabe. Zalike min ayatillahî ev cil cilê ku ji bo teqwayê bin ev jî ayetên Allah Teala ne. Leallehum yezekkerûn dê hêvî heye ku ji xwe re ders û îbret bistênin. Ey zarwê Adem bila şeytan we ji rê dernexê bê çawa bavê we Adem û Hawa ji cennetê dê û bavê we derxist. Cilê wa ji wa kirin Ku ewretê wan bi wa bide nîşandan. Naxwe ewret yanî deran ku ji derxistina wê fedîkirin û şermkirin çêdibe. Yanî deran ku heqet veşêrê ji bedena însanî çi zilam çi pîrek. Mesela dibê cilê dibê şeytan cilê bavê wey Adem û diya we Hawa dê bavê we ji wa kirin ewretê wa wadana nîşandan naxwe şeytan însanekî çilo ji rê derdixê got wî rût û tazî kir î ji rê derketiye. Yanî şeytan got Karibê wî rût û tazî bike temam. Fêm bû? Kerem ka. Merhaba aleyküm selam seçaman selam. Belê belê min tinas kirî belê. Ha. Weşana zindî? Ka bê kerem ka Kamera bişêne, kamera bişêne. Ha. Erê erê gelî temaşevana, gelî temaşevana. Heval bila kerem kê. Selamu aleykum Seydayê min. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Tu çawa yî tu baş î? Wala canê te samî Xwedê ji razî be hûn çawa ne baş in. Bavê Seydayê min ez Siltan Şêx Musim Siltanê Ewliya me. Baş e ser çava ehlen ve sehlen. Helen. Bavê bavê birayê min Saadetîn ji ber qesîdekê bêje. Wallah baş e. Birayê Saadetîn tî çawa yî? Baş înşallah. Xwedê ji te razî be rehmetê bavê te be. Xwedê emrê Allah te dirêj Teala selametiyê başiyê bidê katê ji me re qesîdeke xweş tê bêjê. Ey de ba me bêjin ser Ka bêjê bila xêra te bê. A a Sultan Şêx Muzbêj. Dengê wî xweş nayê heval te te dengê wî te telefon nêzîkî wî kir Cedê min kal Musa got dûr û nêzîk hewce me. Cedê min kal Musa got dûr û nêzîk hewce me. Salawat ser Muhammed li Resulê Ekrem e. Salawat ser Muhammed li Resulê Ekrem e. Hubate pir şêrîne ji dûr roj û cewhere. Hubate pir şêrîne ji dûr roj û cewhere. Mêvanê te sultanî têne ji hemû derê. Mêvanê te sultanî têne ji hemû derê. Roja heşr û mehşerê destê me bi destê we re. Roja heşr û mehşerê destê me bi destê we re. Hewşa Sultan Şêx Musa ketim wabdarê şîne. Hewşa Sultan Şêx Musa ketim wabdarê şîne. Mêvanê te sultanî têne êvara îne. Mêvanê te sultanî têne êvara îne. Camiya Sultan Şêx Musa zikr û helqe danîne. Camiya Sultan Şêx Musa zikr û helqe danîne. Birînêm gelek hûr in derman li cem sultanî. Birînêm gelek hûr in derman li cem sultanî. Hecî Şêx Mûs kir aşiq li bin dara wî zêdanî. Hecî Şêx Mûs kir aşiq li bin dara wî zêdanî. Salawa li ser Muhammed li ser Nebiyê Nûranî. Salawa li ser Muhammed li ser Nebiyê Nûranî. Ya gelanî jî bî. Maşallah. Ka migo Kanî Muhammed Mustafa wê zanê yan yeke Tabi tabi tu bê çi zanî? Ka bira ya Kanî Muhammed Mustafa ji me bêje. Kanî Kanî ya Sultan Mustafa. Mustafa Kanê Muhammed Mustafa Kanê Şefî'ê pir wefa Kanê Muhammed Mustafa Kanê Muhammed Mustafa Gelo Şahî Letîf Kan bejna wek şibhê Elîf Meskendenê Rewda Şerîf Kanê Muhammed Mustafa Kanê Muhammed Mustafa Kanê gelo Şahê Keram Kan sahibê Beytül Heram Ê Cebraîl lê dikir selam Kanê Muhammed Mustafa Kanê Muhammed Mustafa Kanê gelo Şahê Ereb Kan hakimê bi esl û neseb Wey mucizatên pir eceb Kanê Muhammed Mustafa Kanê Muhammed Mustafa Kanê gelo Şahê Ezem Kan nasiqên xaç û senem Kezûn edebî we elem Kanê Muhammed Mustafa Kanê Muhammed Mustafa Kanê gelo taca sera Ser deftera pêxemberan Roj û ronaya li her dera Kanê Muhammed Mustafa Kanê Muhammed Mustafa Şefîq Kan xwedî wê qelbê reqîm Kanê Ebû Bekirê Sidîq Kanê Muhammed Mustafa Kanê Muhammed Mustafa Kanê gelo كيف الصحاب كان معدنا صدق وثواب كان عمر بن الخطاب كان محمد مصطفى كان محمد مصطفى. قالوا بحر عمان كان جامع جملة قرآن كان عثمان بن عفان كان محمد مصطفى كان محمد مصطفى. كان قالوا شاه الأبرار كان خد شور ذو الفقار. كان إمام علي كران كان محمد مصطفى كان محمد مصطفى. شتي قدر ونما عيبك وأمسام قول غما. ناجون رياوان هردما. محمد مصطفى محمد مصطفى. فيها كرم صبح شام عدل عبادتنا كان محمد مصطفى كان محمد مصطفى. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله تعالى خيرا وقبول ke havale Seyda Evrim denge te be denge te xoş be inşallah. Ew jî ji bo xatirê dilbirîn em ê bêjin Seydayê min. A Geylanî. Başa kabla beşim. Ama zede ne vasfene? Ha. Yari geylani geylani Gözlerimin nurusun Canı geylani geylani Gözlerimin nurusun Canı geylani geylani Asıp geçer Mevla'ya Hakka bir duaya Geldim cümle demaya Yari geylani geylani Geldim cümle demaya Yari geylani geylani. Kableri, cümle divan elleri, Hakan eydin özleri, Yar geylani geylani, Hakka beni özleri, Canı geylani geylani, Nasıl geçer Mevla'ya, Kabri duaya, Geldim cümle devaya, Yar geylani geylani, Geldim cümle devaya, Yar geylani geylani. Canlar geldi kurbana, bir aylada seyrana, Yar geylani geylani, bir aylada seyrana, Canı geylani geylani, nasıl geçer Mevla'ya, Kabri duaya, geldim cümle demaya, Yar geylani geylani, geldim cümle demaya, Yar geylani geylani. Karaları silersin, nazar eyle sözersin, gönüllere gezersin, Yar geylani geylani, gönüllere gezersin, Can geylani geylani, nasıl geçer Mevla'ya, kalırım duaya, geldim cümle demaya, Yar geylani geylani, geldim cümle demaya, Yar geylani geylani. Maşallah. Maşallah. Canımın cananı, bitmez bizim çişmesi, Yar geylani geylani, nasıl geçer Mevla'ya, kabri duaya, geldim cümle demaya, Yar geylani geylani. Gülüyor beyazı, Yar geylani geylani, gülüyor beyazı, Yar geylani geylani, nasıl geçer Mevla'ya, kabri duaya, geldim cümle demaya, Yar geylani geylani, geldim cümle demaya, Yar geylani geylani. Maşallah maşallah. Maşallah, barakallah. Öyle get hesabı Xuda Teala şta razı be و şu tevda Xuda Teala xeyra kabul ke. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Bey aziz xeyrati. Em bo rasta basta peşine. İnşallah. Galila beli em israfı xore dikin işmara daa bika. Nabet Sadreddin mu nabet Saadeddin mu çi mu? Saadeddin, Saadeddin. Saadeddin işmara daa bika bray Saadeddin. Ser çava Seyda. Tuj mer dua bike, tuj mer dua. Xuda şu razı be. Sıra başta havali. Xuda şu razı be. Serçavara. Xuda xeyratı kabul ke. Başka da fazla değil Seyda'yı mı? Estağfurullah Xuda şu razı be mala wa va. Sultan Şeyh Mus ve dengeki hoş ve jmara şan Xuda Teala xeyra kabul ke. Çava hatırı ve. Haydi serçavara ahlan ve sahlan. Beni geli temaşavana. Çundra serbaz ziyareta هەواڵ دەنگێ وڵات بخێراتی چوندنا سەرباز زیارەتا مۆ هەرێ گوم هۆم مرنێ بێنێ بیرا خوا دبێ گۆ غایە و ئارمانج ئەب بێ گوت بێ وڵا زێ چم لوێ درێ نەخۆشێکی من هەیە بلا دەقەنە نەخۆشی من ڕەحەت ببێ. Yan derdekî me heye bila ew derdê me derman bibe çareser bibe ev bi wê niyetê bê guneha bi kêr nayê. Em bi wê niyetê naçin çê nabe em herin. Em ê herin şîfayê ji Allah Teala em ê dibê ku em her tim bixwazin. Yanî ew ê mirî nikarê derdê me derman bike. Em ê çil wê dirê duakê ji wan re bikin, fatîhakê, Quranekê em bixwînin û mirinê em bêne bîra xwe erê. Lê got bê wela qismetê min bila vebê ya nexweşiyê me rehet bibê em bi wê çênakin. Allah Teala li her derê ya, şîfa ji cem Allah Teala ya. Belê. Hevalê dengê welat bi xêr hatî. Xwedê ji te razî bî Seyda. Sad Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü sen Aleyküm bêje. selam. Ve rahmetullahi ve berekatuhu. Canê min. Xwedê Xwedê razî be Seyda inşallah. İşte me wî roj jî me yayîn kir. Tazenekî ma yayînê seyr kir. İnsanê demek ki Seyda ku insan edepsiz bû jî insana irq gerek nake. Yani eva Kurd Rast. bû, Türk bû, Zaza bû, çez kesî ferq nake. Dibe qelîl û edebî kel cism bila ruh. İnsanê ku ji xwe edepsiz bû ferqa wî heywanekî tune. Sibê da îro ez dixwazim ev tiştê bêjim. Îro eger ku Belê. wan ji îlmê re saygî göstermiş nakin, wan ji navê pêxember, ji navê Xwedê re îro kelamê Xwedê tê anlatmış kirin, wan ew nakin. Îro Seyîdê Lanka mijûldanekî dike, gerek bise hedîsekî, gerek bise ayetekî ew dike. Eger ku wan ji îlmê ji îlmê re, ji yaşê wî re saygî göstermiş nakin, barê ji îlmê wî re saygî göstermiş kin. Yani ji wî hurmet ji wî re hurmet göstermiş kin. Îro henekî însanê bi edeb, bi edeb bila Kurd bî Tirk bî ferq nake, Kurmancî yaz kirine tiştê nexweş. Îro eger ku edeba we û rojê li Antalyayê zarok girtin Quranê tekme avêtinê, peynê avêtinê. Îro eger ku ayla wî, diya wî, bavê wî, eğiticiyê wî ku em aliman ku me tiştekî li ber hîm kira, îro em sûcê sûc xetayê em tu zarokê de sadece nebînin em di xwe de jî bibînin. Îro însanê ku edeb û edeb li bal tune bû, heya li bal tune bû, bila pêşiya pêşî ew diya wî û bavê wî û ey ku eğitmiş kiriye bila xwe pêşî bikişîne hesabê, paşin ew xwe bikişîne hesabê. Îro heya ku wan ji îlmê wan yaşti re ji yaşê însanê re ji emrê însan re saygî göstermiş nakin, barê ji îlmê însanê re saygî göstermiş kin. Qelîl û edeb, edeb tiştekî muhîm e. Îro însanekî ku edeb û heya helaq li bal tune bû, wellahî çiqa jî îlm li bal hebe, çiqa jî zane be, ew îlm wî xilas nake. Çunkî Pêxemberê me selatû weselam dibêje, dibê edeb, edeb. Yani edeb li serê özellikle li ser serê niye. Ez çiqa jî alim bim bila bibim, heta ku edeb û ahlaq li ba min tune bî, îlmê min çi me fayde dibînê? Gelî Misilmanê hêja, ji wî qasê Henekî ku we tiştekî şiûr kir, we tiştek xeber da, tefekker qeblen tetekellemen, ca pêşiya pêşî dişirmîş bin, hildine hesabê xwe, ka hûn çi dibêjin, çi rastî ye, ya hevalên hêja, mukremîn kî ye hûn behsa ya ku yê dikin? Îro eva ciyê îlmê ye, ciyê zanêbûnê ye, ciyê dînê ye, filanka seyda tiştekî dipirsê, wan hatine sadece yayinê, ê ku şa ku xirabiyê xeber de, ê ku tiştê boş xeber de. Yaw ji bo Xwedê, ji bo Xwedê werin tiştekî hîn bin, ji bo Xwedê riza Xwedê. Kelama Xwedê hîn bin, ewî tiştê pirsin. Tiştê ku ji we re faydalî ye, ewî tiştê pirsin. Tiştê neçin tiştê boş, tiştê ew nekin. Ayn wisa. Ya Seyda qusur ne Seyda. Eqê xwe helal ke Seyda durma te Seyda. Wala canê te saxbê Xwedê Teala xêra te qebûl ke. Xwedê ji te razî bê. Xwedê ji te razî bî. Usta Seyda min yayînê sêr dikir, î wisa ku ew bû, hinek dere mere pê aciz dibe. Îro em îro em çiqa jî îlmê me hebî, em gencekî ne. Îro wekî were yekê hevalê me de ji me fan tiştekî bêje, em bêjin derbas be çi. Ya ku hinekî ji yaşê însan re gereka meriv hurmet bike, saygı göstermiş be. Ji îlmê însan re şa hela gereka mere hey hey saygı göstermiş be. Selam Dibêjin aleykum bira dengê welat. Wa aleyna Hoca aleykum merhaba selam. Starşî. Bira te kelîkeha te kelîmeke got ez zor de qetilmiş nebûm te got ciya bavya. Mezêne niha însanin hene ciya bavya nikarê bûa. Ê ka vê wê wê çikin tiştexeliya te bijî ciya bavya bira. Bi çawayê da mesela? Ya nihagê te te dibêjî bere bere ji pêşî edebê ber ciya bavya nizam çi halo halo. Bira yê hinga hene ciya bavya nikarine wa. Meze ez li Îstanbulê me yê hinga heye ciya be ji bevenekê xwe dikujin jî zarokê Peki nasekinin. Bax li havir ne îro ku îro însana sûce xeta dike Elî be Welî be ez bim meriv dibêje filan kes. Peki îro însanek ku sûco xeta kir em qe xwe dikişîne hesabê acaba ew ew ewê xeta kiriye acaba em jî dahîlî wê xetayê ne. Geleka meriv qabaatê her kesî re nebînî meriv pêşiya bişik qabaatê tu xwe da bibînî. Suc û xeta tu xwe da bibînî, paşinê hebe dinê sorgulamiş ke. Îro tu wan te xwe sorgulamiş nekir. Mezene ne insane gotê vir henekê xwe bi seyda dikin. Ya ew niha ma ciya bavê henekê dibêjin her lo bikin. Mesela. Mesela hinga hene bi xwedê mezê bi xwedê zarikanekê ji hal veskaka esrarê dixwin ciya ciya bavê xwe xwe kuştina te fêm kir. Mezê xwe dikujin hê jî yanî eynî ne. İnsanê boş boş e. Ayetê Xwedê dibê çi? Xwedê Eze we Celle dibê çi? Dibê ku zarê we bû heft salî, heft salî li mêjê bax dibê pêşiya pêşî dibê ehlaq, dibê eyer ku dê û bab mîrasekî mezin dixwaze bide zarê xwe, ew jî ehlaq û edeb e. Bax mîrasê en mezin. İkincisi de dibê çi? Ji heft salî şûnda li mêjê li Xwedê, kelamê Xwedê li berê hîm kin. Bax îro eyer ku tu Te gema hespî, te lê sarê hespî bû, tu gema hespî berdî, hep serê xwe elde û çi. Ama te hemdê xwe gema wî girt, ew gem disehenê. Bira, bira mezê mezê ez, ez li eskeriyê bûm hevalkî me hebû. Bavê wî melaye te fêm kir. Bavî mezê melaye, mezê bi Quran bavî melaye. Kurik li li eskeriyê esrar divexwat. Ê ka te çi ji xwe re bêjê? Ma bavî dibêjê de her ro bika. Bavê wî Mezê bavî melaya. Bavî bavî neke mezê ji telefon da mezê bavî neke ji telefon da digo digo ka telefonê bide hevalê xwe neke ji telefon da me neke ji bavî bavî neke digo dexîlê û me digo ez nikarime pê ez çi dikim çi nakim em nikarine pê ya niha me me masuncê vî insaniya belki eğitim etine wa mezê mezê Qabet babê da je qabet xwayî alimê da je îro mesela bax ez bim çi bax pêşiya pêşî dê bab ew ku wî eğitimî dike pê re jî em bax em jî tire dahîl in bax em xwe jî dahîl dikin ez bax qabat ba me je îro ku zarekî bax ku zarekî ku peyn tavê Qur'anê sorumliyê wî dê bab e eğiticî wî ye sonra em alim in yani alimê ku ew dikin demekî em ciye de em ciye de xeta em geke em xwe jî xwe hesabê bax ez şex şex xwe dibêjim îro basê ez düşünmüş dibim acaba fayda min çi digihe ayla min çi digihe cînarê min çi digihe hevalê min bi xwehişî yan bi xerabî yekan hema sorumlî îro ez bêjim wala Hakan xetakî kiriye hema em ê wî yargılamış kin ew bikin serê xeber bin ama pêşiya pêşî yekan xwe düşünmüş bim ya Hakan xetakî kiriye acaba ez jî dahilî wî xetayê me li ba min sûc heye Bira bira mezê mezê berê berê çilo bû zanê ji ku însankekî mesela wilo emrî piçûk xetakek dikir bela xwe ji dê û baveka însanê wê çewrê digo digo ya digo digo filan kes eyb e ji te re digo ev xeta te heye niha tişkî wilo nemaye te fêm kir mesela ev a berê çewre Seyda Mesela me de ez destê Seyda Ramûsim, destê Seyda Ramûsim ji ilmê Seyda ra hurmet dikim. Niha birayê ezîz, niha îro ba xilabirne em di zamanek wisa de ne û devra enka devra axir zeman e. Îro te eyer ku te îbadeta ku te emîn bikî te îbadeta te devra enka da te vî îbadetekî sererast bikî yani meja xwe pênc wext meja xwe di heqê wî bidiyê emîn ol kî belkî li mejo ferza meja te lê meja sahibiyan bîle di heqê metlî ye. Bax düşürmüş be. Bax ew qesa xirabî heye zîna fuhuş çi bêjî heye. Ya rast e çok şükür niha mez ez qubana Xwedê ma çok şükür yanî. Bax ez devî görüşe te qatılmış nabim. Îro nebêje babo dê heqlî ne. Bêje kî wellahî dê û bab heqlî ye. Bax îro her evî ticarî bêr neke birayê ezîz. Îro Ez nabê heqsizin dê û bav. Ez me me nabê heqsizin. Heqlî ne dê û bav. Ez wê dibêjim. Ez ê tekelîka neke te got te got dê û bavê neke demekî eğitimê nadin wa. Îro birayê min e ezîz. Dê û bavê hinka bi kêr tên zarokî ha bi kêr nayên. Ez wê dibêjim. Ê peki bi seçte ra size bêjim birayê min ezîz. Bax mesela ê min jî ji min biçûktir bax diya min jî heba min jî elhamdulillah çok şükür. Ji min biçûktir birayê birê xwişkê min û birayê min hene, xayê min hene. Yani piçûk in. Erê. Bax îro me xwendiye. Îro me xwendiye. Îro bax bavê min û diya min ji bê xwe ew kê Qur'an nizan bixwînin. Îlmê İslamiyetê ew qas zêde ew kê wan tune. Ne dîtine. Îro mesela min xwendiye. Îro ez bax îro ez sorumluxa dê û bavê xwe ez li dime ser xwe. Mesela birayê xwe bî, xawa xwe bî dime qarşiyê xwe kelamên Xwedê li ber hîn dikim. Em mesela rew hekatî li ber hîn dikim. Îro mesela ku wextê me evî gureva xwe kir, ku min li ber hîn kir, ku sibê mesela ku mezin bû, bû aqil balix, wextê ku ewî ku xwe degîş kir hate wî dereceyê, êdî mesuliyet ku dewsê wî ne. Ez evê dibêjim çi? Mala tava, meze meze mala tava, meze thaloy. İşte heme kes ne ne weke te difikirê te fêm kir ez vê dibêjim. Niha erê tu baş î mesela ez baş im ew ê dî baş e. Ama ê hinga halo nafikirin işte cahîl in. Îro hevalê Hakan. Îro be derê xwe duşirmîş be. Tu jî hey cînarê te hey. We derê cînarê te qirêj be. Pîslik hebe. Te pê aciz dibî wisa nîne? Pê aciz dibî. Erê Quran aciz bê rast e. Derê te aciz be cînarê te jî te aciz be. Ama ku tu be derê xwe temîz kî. Cînarê te be derê xwe temîz ke te ediye ortalık jî temîz dibî. Tu jî aciz nabî ew jî te aciz nabî. Ya tabii ki de. Evlat nimeteke yani nimeteke wisa te çand dar dara darek duşirmîş be. Ku dar meyva wî tune bî, tu ji xwe wiha li wî dayê tune bijî evî çima meyve neda. Yanê îso evlat jî meyvekî ye, yanê nîmetekî zaf mezin e. Îro bax Bira, lazim e. Mezin e, ez vê ji te re bêjim, ez niha ez nabêjime te tu heqsiz î. Ez bêjime te tu heqlî yî, meyze tu sonuna qeder tu heqlî yî, tek tek ew ji te xaliya te mesela ji te got ji te got te got ji te ji te mekî ciya baviyanekê bêedeb in. Min ji ber wê got. Yanî hinek jê ne hemû kes wilo. Bila sêde kerem ke sêde kerem ke. Hinek jê wilo na. Yanî dê û bav eleqa xwe bi wan nahênin, wan serberdayî dihêlin. Û hinek jê hene çiqa dikin û nakin. Ya mesela kurê pêxemberê Allah Teala Nuh pêxember nehate îmanê yanî goreva xwe kir. Bavê wî jê re got lê îman nanî ew meseleke diyê dî. Ha got mo goreva xwe bike û zar û biya mo nekin. Ew tişt nabê. Yani hema ne geleka meriv nebêje wala min ku mizara xwe yetiştirmiş kir, min şîr day, min xwayî kir. Îro ezabekî mezin jî ji bo wî kesê jî ew kesê ku eger ku zarê xwe û evladê xwe ku reh heqîqatiyê li ber hîm neke, bila hema nebêje wala min mezin kiriye, min wî dawet kiriye ew kiriye. Eger ku te ruknê Îslamê, şertê Îslamê, şertê îmanê ku te li ber hîm nekiribû, te Xwedê pê nedabû naskirin, Tabî kî de, Xwedê Ezze we Celle evê hesabê dipirsê. Îro mesela îlim li ser îlim li ser me temam ferz bûye. Hevalê Hakan, mesela îro te eger kelamekî Xwedê te rastû dizanî misalin hedîsekî be, herfekî Quranê be. Divê çi dibe ew teblîg ke ji hevalê xwe Misliman re. Bak teblîg ke hevalê xwe Misliman re. Hevalê te Misliman te re yanişî de bû teblîg ke. Ew tu teblîg nekî tu jî ewî gurê dikî. Nebêje wela evaka ji min nîne. Ama divê çi? Înne me'el mu'min ixwetun. Ê birayê te Misliman e. Yekan te wî teblîg kî. Wextê ku yanişî dabû tu wî teblîg kî. Tu teblîg nekî. Tu pişta xwe bidî herî. Xweda Ezze we Celle wê hesabê ji min jî dipirsê, ji te jî dipirsê. Yani Ya nebêje rast însanekî e. li min li min Rast dike. e, rast e. Belê. Yani Hevalê Dilbirîn, hevalê Dilbirîn Selam xêr aley hatî. aley selam aleykum dem û çaxê we bixêr. Aleyküm selam. Xêr û ser çava bê. Hakan birayim zanî çawa ya kek wezê di xebera bêjim ev çi gîne û Seîd jî îro mesela Bêje em em her insanek em her insanek her insanekî got dê û bav bê tik tê goreva xwe li ser zarokê xwe yekê kê îro mesela zê örnekê bêjim îro mesela mesela zarokê me zê mesela îro zarokê me hene kurê min saet li 12 hate mal min negoma tu çêkûdê saet yekê hate mal min negoma tu çitkê saet du hat min negoma tu çitkê çixarê divexwê min negoma Ez dam ser çawa çarê divexwê min negoma çima divexwê. Çû wê derê min negoma çima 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 abêm tu rokê tu hew karê serê wî zarokî bigirê. Tê îro weke dê û bav em heme ser genel dibêjin ber kese xelfê min fêm nekê em ê goreva xwe ser zarokê xwe kin çunkî mal abêm mal mektebeya mal mekteba dê û bava yanî mal mekteba zarok e. Vêce îro abêm îro mesela îro hena tabî îro eşay hazira ê xelkê dînê wa îmana wa nakê bûye pera bê bera zarokê me pera bêne eşay hazira bera nizam de de dûrî wa dûrî wa cihê wa di kerxana de jî bişixule yeter kî pera bên eşay hazira ê ê xelkê dînê wa îmana wa bûne pera vêce birayem xwedê em ê çi kesê go dê û bav bê ê goreva xwe ser zarokê xwe kê ha go zarok eşay hazira pîs derket te goreva xwe kir vêce heke xwedê teala Arî te bike wî hîdayet bike baş e. Min te fêm kir, mezê min te fêm kir, kelîgeha mezê xoce me çi xweşi got ku ku nehim kes ama ab abê uxta ku ew laf got wilo wilo şikene wilo ştexilî ew zora em çû. Nebê mane nebê mane got asna bira got nebê mane got. Em birayê hev em ji fêm dikin asna em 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 bira ezîz. Em hemû jî eynî Kerem Seyda. Dengê we bira. Ez ê baş mezê dakem zanê heqan birayim Oxir be abê ser çavan. Û seyda jî û dengê welat jî em hemû jî eynî serî ne. Em dixwazin ku yanî zarokê me baş bin, zarokê me di mal de weke dê serê me neêşên, serê me nexine belayê de. Em Misliman in, ma em ma em ma em birayê hevdû ne, ma qey ma em dijminê hevdû ne abê. Ez na na niha îro heqan ez ê vê jî ez ê vê jî birayim îro em hatine vê de ji xwe re em fikrê xwe dibêjin gelekî xweş e. Mesela îro tu hatî vê derê Ka deqekê heqan deqekê îro tu hatî vê dê mesela tu werê rexnekê bikê tu eleştirîkê bikê gelekî tişkî xweş e belkî ez şaş bim yanî seyda jî şaş bim şeyda ne ne pêxember in dûrî guneha ew jî şaş bim ew jî însan in bêje em jî îro tu werê mesela vê dê te fikrê xwe got gelekî xweş bû îro mesela belkî ez xelet bim belkî tu xelet dibê belkî yek xeletî hevdû bêjî hev ji ber ku em weke Misliman em ê gorevê xwe ji hev re bêjin û tu sax dengê welat bi xatirê te heqan birayên bi xatirê te bû rezan sax seyda ez ê guhdarî kim li xwarê me. Niha hevalê Hakan ez ê vê tiştê bêjim îro niha pêxemberê me selat we selam bax negotiye wede ku evladê te çêbû ji evladê xwe re mîras bihêle mal û milk bihêle bax evî tiştê nabêjê dibêje evladê xwe re ku tu têlî tişta baş bihêle ew jî helaq û edeb bihêle dibê nabêje here erebe bihêle îro em eksîkliyekê mezin di mala me de heye îro em îro em îro ji Xwedê re secde nakin ji Xwedê re îbadet nakin ji îman nane bi Xwedê em dibin ya Rebbî Tu evî xweşiyê bidî me, em mukafat dixwazin. Îro em heme evî tiştê dixwazin. Te dî em em di mala di malekî de en az 3-4 heb însan îro kî dimînê. Yan maliya wî ye, yan kuzarê wî ye, yan diya wî yan ewkî wî ye. Îro wete em hatine cemaetekî di nav mala xwe de, em bi ser mala xwe xebetin, ser dereva na. Îro em behsa malê dinyayê dikin. Ez sibê evî erseyê distînim, evî avayî distînim, ez sibê evî wiha dikim, eva zam hatiye ser, eva hatiye. Em behsa bax, em behsa malê dinyayê dikin, em behsa Xwedê nakin, axiretê nakin, pêxember nakin. Li ba zarê xwe jî bile dahîl, zarê me di nava televizyonê, televizyon be televizyonê ya nava telefonê de em behsa axiretê, ba behsa Quranê, behsa limêjê, behsa ewkê nakin. Ê pekî ku dêyekî, bavekî li ba evladê xwe û hakî rûnê bi cumetî û hakî behsa pêxember bike, behsa Xweda bike, behsa li mêjê bike. Abi yaw tabii ki de. Bak ka xweş dibî zaro jî örnek hiltîn. Ama ku te behsa malê dinyayê kir, te behsa malê dinyayê kir. Îro ka ew zaro ka çi tiştê hewk bî. Îro mesela tu zarê xwe nebêjî kurê min, qîza min, maliya min, helaliya min, were em cumetî rabin em peran li mêj bikin te ku te nego ka dê bereketa wî malê, huzûra wî malê çiqas zêde bî. Zaten namêne ya. İşte bak ez insanekî bekar im ez evli nînim ama ez dixwazim ki yani wellahî ez dixwazim evlayê te heye evlayê te jê min çêtir bî. Çünkü tu hevalê min ê Müslüman î. Berî ku ez ji te re nexwazim ku ez ji te re nexwazim ku ez ji xwe re bixwazim jî boş e. Yekan pêşiya pêşî meriv ji hevalê xwe Müslüman re bî. Mezene ve ezewicî me ezewicî me qurê min dehmehiya el malê ejêr îlahiya divekim. Ez bêdewilo fêm kê. Te fêm kir abê? Kerem ke guhê min te. Erê me zê ava qurê me me îro dehmehiya ejê re çitê Quranê divekim ser înternetê YouTubeê de. Ez diaya divekim ez ez xocenin hene ez wa divekim yani êko çitê xweş dibêjin. Ê abê îro ez vadikim êgo sibe qurê mezin bû pînek li min xist te fêm kir ew ayrîya. Bak Peyxemberê me selatu we selam bak li ser vê hedîsekî û heye. Rojekî diçe vekî de wesa kiriye li çi ser qabirê lê ternekî di wî qebrê de gencekî ezab dibînê. Hezretê Cebraîl tê balê dibêje ya Cebraîl dibê evaka ew kê wî çi ye? Dibê evîka ev li diya wî ye heqê xwe ji re helal nekiriye. Bak heqê xwe ji re helal nekiriye. Ya îro her Xwedê Teala ê ku bixwaze îlim didiyê, ê ku bixwaze mal milk didiyê, kun feyekun Xwedê Teala çi bêje ew dibî. Gotina Xwedê ye li ba Xwedê tiştekî zor. Îro îro mesela Xwedê Teala bêje Xwedê Teala nî ewk bike îlmê dide te, Xwedê Teala nî ewk bike bixwaze malê dide min. Îro yanê evî her kes bila evî nebêje kun feyekun Xwedê Teala bêje yanê ku bêje ev dibî. Yanê gotina min û te nabî. Îro ê ku kesê he bak însan ayrılmışê pêxemberê me selat weselam dibê însan ayrılmışê sê sinifan dibî. Dibê kesekî heye xwe alam îlim dayê, bak îlim dayê mal dayê, kesekî jî heye xwe alam sadece îlimê dayê. Dibê ew ê ku mal û milk û îlm dayê, heba ku sadece îlm dayê. Dibê ji Xwedê dua dike ya Rabbî dibê te mal û milk bida min jî, min jî mal û milkê xwe ji bo te xêra te da riza te da ya haca min ji kira. Dibê ew xêra wî û heba dinê sinifa wan dibe yek. Yani ew xêra wan heta dibe yek zêde dibî. Xwedê Teala duayê qebûl dikî. Dibê kesekî jî heye Xwedê Teala sadece îlim didiyê, mal didiyê. Dibê ew îlmê xwe di reya Xwedê de hacamîş nake. Yanî bax rind hesab ke. Dibê ewê ku mal jî didiyê, ew jî malê xwe di reya Xwedê de hacamîş nake. Îsrafê dike. Dibê sinfa wehedan jî heke derecê hevdu de ne. Dibê kesekî jî heye bax li habine kesekî jî heye Xwedê Teala sadece mal didiyê. Kesekî jî heye Xwedê Teala ne îlim didiyê ne mal didiyê. Dibe ew hevdu sinfa hevdu de ne. Bax Hukm û dereca Xwedê quweta ew kê Xwedê ew qasa zêde ye yanê li ba Xwedê tiştekî zor nîne. Îja ma îro te ser çi? Îro em tê îmtihanekî dane. Îro em tê îmtihanekî dane. Îro mesela meriv greva xwe îro mesela greva min doktorî ye mîsalî. Ez îro xez nexweşek wer yan seronekî bala mişkî wer emeliyat kirin nexweşiya û çare bibînim. Tiştekî be. Îro îmamekî greva wî çi ye? Îmamek greva wî çi ye ku îlmî anlatmış ke. Veterinere greva wî çi ye? Her kes grevekî wî heye. Eğer ki me nika mesela doktor nika greva îmamtiyê bike. Îmam nika here yekî emeliyat ke mîsalî. Îja geleka meriv hinekî tivan tana pêşiya pêşî xwe hal de hesabê. Xwe xwe hesabê kî ku meriv rêyekî bibînê. E tamam be. Hevalê nû hatî, hevalê Wolf. Wolf hevalê Belkî Wolf. na işe seyda jî heye em zêde em serê wî neêşênin abê. Me Seyda taca serê me ye Seyda. Çavê Erê me. me me çikayî me kir. Hevalê nû hatî kerem kam. Wolf bî çi. Erê Seyda merhaba diyorum. Mana masa çava dengê te zaf nayê. Dengem vêga nayê? Tamam kerem ka hat. Erê Seyda sorîka me hebû ez ê sorîkî me pirsîbana Belê. de. Yaw ez nû zewicî me eybe yek bêjê ez pîreka xwe re dibêjim mêşke mêşke carna mêş dike carna mêş nake. Sebebê çi ye yanî mesela gunehê dikeve stûyê min de ya de ya de nakeve stûyê min de. Wala Ez çi qajê zilam re dibêjim ez çi qajê re dibêjim dîsa weka xwe dike yanî ez dibêjim çi jî yanî mêj nake. Ana zilam şivanê ser mala xwe ye ku dibê ku rêvebera, qewama, yöneticiya, berpirsiyar û sorumliyê malê ya, ê zarok û pîrekê xwe ya. Rabbê alemê dibê we'mur ehleke bis-selatî. Ji pêxember re dibêje dibê emrê malbata xwe, ehlê xwe bike bi limêjê westabîr aleyha û li serê jî sebir bike. Yanî tê carekê bêjê, du care bêjê, deh care bêjê biya te nakin. Ne ku êdî tê be ez ê dev jê berdim. Qû enfusekum û ehlîkum naran. Allah Teala dibê xwe û ehlê xwe muhafaza bikin ji wî agirê cehennemê ku pêketin û şewata wî bi kevir û însana ye ji bo wî kafira hatiye amadekirin. Êdî tu mecbûr î, zilam mecbûr e ji pîrekê xwe û zarokê xwe re bidê li mêşkirin û tesettur û welhasil guhdarê dînê wa bê. Tu mecbûr î pê bidê kirin yanî ana weke zaroka te wextê ku eyn nexweş e dibê enayê me textor jî tu bi zorê wî dibê textor. Gote wî bira textor îlacê xwe êdî naxwê tu bi zorê wa îlaca diyê de. Bi zorê tu wa îlaca diyê de. Eynî wilo bi zorê tê bi zarokê xwe pîreka xwe tê bidê li mêşkirin. Yanî tê mecbûr pê bidê li mêşkirin. Tê pê ne ku bi lêxistinê em nabê lêxistina dijwar Wala bina. Seyda yanî eybe yek bêje Lêxistin na. yanî şîddet na lêxistin ji xwe çênabê de. Yanî heta ji me heye ez dibêjim ya ji Ya rojekê tê dike pê bidê rojekê kirin. nake. Eynî weke Ama êdî zarokekî. êdî de çê bike. Ya weke zarokekî bê çilo tu bi zorê xwe îlacê wî tu pê dê xwarin. Yanî bi çi hîla û bi çi siyasetê û bi cana bi xeydê û cana bi lêxistinê û cana filan îlla tî îlacê wî pê dê xwarin. Tu wî bi hêviya wî ve nahêlê. Êdî zilam jî mecbûr e jina xwe guhdarê wê bê û gava li mêj neke yan xwe tesettur neke yan tişine ner rê bike mecbûr e bêje. Ewil bi şîreta bi xweşikatiyê wê bêje û cana bi xeydê êdî welhasil bila rêk bila rêk xwe bibîne. Tamam. Malî ava spas dikim. Her daim ama zimanê xweşî zimanê xweşî bêje ra bêjî daha maqbûl daha yok ye. İnsanekî yekî li jêr e seyra mode gelî moderatoran insanê ku hatin ku ji bo riza Xwedê bihêlim sorî xwe bêjin ama ku insanê ku edeba xwe helaqê xwe asî kir ew hemre sesê be xwe dûra dinlemiş kin. Teqekî wan tine îro lanka laf bêjin ya kelîme bêjin. Ya Seyda durma te çene Seyda hal kî bite rind e inşallah. Bi telefonê şixlê Seyda ez ê hema. Seyda galiba telefonê şixlê Seyda deng naçî. Niha birayê ezîz, ev birayê Erê İslamiyet, İslamiyet teslimiyet e. Hani gerek her acizbîna Milyon nikarin bidin êdî ew riba faiz tê ser ne wilo faiz jî tê serê. Xwe bêjî, feqîrbûna xwe bêjî, zengînbûna Ya xwe nîna wextê ku tune erê yani ji bo û nikarin tune ye tu nikarî bidê êdî wê çawa bê dewlet jî faizê wê bistîne. Ya tu guneh nîne yanî. Tu guneh ji we re tune. Na ji bo tu guneh nîne. Dengî hevalê dengî dengê te nayê xwe te tiştexile ya dengê te nayê. Ha ewil ewil gere we ne mecbûrî bane we nestandane. Mesela ji bo xanî bê ji bo erebê bê ama ne mecbûrî na. Lê wilo çêbû belê. Allah Teala derê xêrê bike. Dê inşallah hûn pê mesûl nabin. Xalê Metin tu bi xêr hatî Xalê Metin. Biraya kan dengê min tê tenha. Abê Allah nehatê. Teala alîkariyê we be inşallah. Xwe Ha la la ikrahe fi din. Yani tu dînê de zorlama tune îro em nikarin mesela kesiyek bin eva pîreka me xwan dahil be seyda yani ew kir îro teblîkirin tiştekî xweş e. Gereka meriv teblîke zaroka bêjî bêjî yani gereka meriv teblîhê İslamiyetê ke yani nimêjê ke davet bike ji ra bêje wextê ku ku ez nakim tu bi zorî tu nikarî çunku dibê yani dibê la ikrahe fî din yani ayeta Xwedê dibêje dibê tu dinê de hiç Tu nikarî zorlamiş kê. Go selam aleykum. Allah Teala inşallah. Aleykum selam. Xalê Metin tu bi xêr hatî Xalê Metin her bêjî ji te re. Wa Xalê Seyda Xalê Metin jî rajê Xalê Metin. Xalê Metin hat. Xalê Metin jî hat. Xalê Metin jî raje camiyayînê. Seyda bi telefonê tiştexilê niha. Bak telefonê xeber da gelî temaşevana. Seyda Xalê Metin jî Ho raje ho camiyayînê. xêr hatî. Seyda Dişte razî be Seyda. Dawanî Seyda. Yani te sav ya baş. Seyda var kerboranê be. Katil kura kerboranî? Tatiye kerboran. Ara Hatiye zahmet cem da. Seyda. Ha, tişku dey. Ez Batmanî me jî Seyda. Ama hatime kerboran ji bê te. Ew ser çavê min ehlen ve sahlen. Azîl Xelîla me Xelîla. Xelîla. Ha. Em çawa hevdî bînin? Tu werê Xelîla me em du bînin. Xelîla, tu zeyê wer me Xelîla. Ha. Xêre tatiye kerboran. Ala motora kabeş. He? Motora kabeş. Ha, baş e ser çava. Wala Azîl Xelîla me tu werê ser çava. Ser çavê te neşin ya. Ka Xalê Metin jî rajê Metin Metin Xalê Metin. Raje camiya înê lo. Ya ya ew jî- ya Xalê Metin xweşke lo. Subhanallah. Ya nizama çi bêjim ya keyfa insana ya keyfa insana çawa ego yani vay hal û retiyet min ma cemay. E Xwedê Seyda Xwedê keyfa me jêr tê wilo însankî wilo eğlenceli ya ji wê qonê ve keyfa me jêr Tamam tê. e de bila eğlence bila eğlence bila bi heqaretê û henek û tinaza bila bi dê û bavê te û partiya te siyasî bila bike û keyfa xwe êdî jê re bêne. Ya henek û tinaza mesela bi İslamê dike, henek û tinaza bi haramiyê dike, henek û tinazê xwe ev harama. Yani tiştê haram dibe xweş e û nizam çi. Ya insanekî wilo go Allah Teala tiştê go yasax kiriye û ev vî tiştî reklam bike. Yani tu çilo keyfa xwe jê re tênê yani fêm nekir yani. Seyda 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 ew tê rastî xeber de ew ne ya ew kî xeber de ew ji rast. Erê ew heneka kiş ew ne goloş dir têwlot ke. De bisekina. Tiştek dabî wî de tine dabî xwe biqelo. Bisa bisek. Mesela dibê gotina wî ye weke papaxana ku tekrar dike ev a. Dibê dînê wî, irqê wî çi bê li cem Allah Teala ferq nîna ki Misliman bê, kafir bê hemû li cem Allah Teala weke hev in. Ya ê eva bêbextiyê li Allah ê ev xelet a. Hemû li cem Allah Teala ne weke yanî ê got Qanûna Allah Teala qebûl kiribê û pêxemberê wî qebûl kiribê û jê re îtaat û teslîmiyet kiribê û yê ku jê re îtaat û teslîmiyet nekiribê qanûna wî qebûl neke ji ku wê bine weke hev? Eva bêbextiyê li Allah Ya mêzena ya hûn nizanin hûn çi dibêjin. Yani Seyda. Ama Seyda bi telaq te nizanî Seyda. Seyda. Seyda wek em nizanî Seyda. Seyda. Niha Bakara Sekizinci ayet. Çi yanî Seyda Metîn Acar hatiye Metîn Acar. Qralo hatiye qralo. Na xwe tijekî weke wî. Bakara suresi sekizinci ayet. Leke leke. O 12. ayet bahsa dikkat ke ew kesê ku dibêje elhamdülillah em Müslüman in. Bak ayet bahsiye. Bakara suresi 8. ayetê ta 12. ayetê. Dibê ew kesê ku dibê elhamdülillah ez Müslüman im. Min îman aniye bi Rabbê xwe. Ama ew kesê ku dibê min elhamdülillah ku Müslüman im ama rivayetê reya İslamiyetê nake. Yani ew kes dibêje ki yani li ba xwe dibêje ez zane me ez pê ra Xwedê diçim ama Xwedê alan qelbê mühürlenmiş kiriye ew bîlgiya xwe û ew kê xwe zanebûna xwe di rê anişiyayî de ew dike yani Ji amelê xwe Müslümanı yanlış örneke, İslamiyetê yanlış tabîr dike. Îca dibê Xwedê anan qelbê wî însanê muhurlenmiş kiriye. Ew însan xwe dixapînê. Sima heşa ne Xwedê dika bixapînê, ne dika hevalê xwe Müslüman bixapînê. Dibê ji bê wan jî ezabekî mezin e. Îro em ana li ser vî ew olarak bêjin, îro kî ana yek ana genel olarak bêjin dibê elhamdülillah ew Müslüman in. Ama Müslüman diçê li ser dînê ticaretê dike, li ser hevalê pişta hevalê xwe Müslüman ticaretê dike, li ser dînê hevalê xwe Müslüman dixapîne. Îro ev ka ayet rivayeta wî ye, îro em evî tiştê gerçekten dibînin. Ev yekê Müslümanê ku deh hedîsan de ayete niza bêjê tê boş boş xeber dide. Xoca Seyda va va xalê Metîn dibêje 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 ez xwe ez xwazim ez ez di kelîma biştexilim dibê ka ber deqe ber deqekê ber rajê min dibê ez ez xwazim di kelîma biştexilim dibê ez ji bona Seyda hatime. Ne bisekina. Divê Xwedê Teala gotiye. Ya tu firrasa navê Xwedê Teala dikî. Ka tu Quranê de derxe wê ayetê ji min re derxe ez bibînim. Hêdê mêdê î dibê Xwedê Teala gotiye. Seyda inneme Allah sabirin. Niha sabir tiştekî zor e. Ka hêdî. Xwedê Teala gotiye dînê wî, irqê wî çi bê li cem min weke heva. Weke heva. Bê Xwedê Teala gotiye. Kuro de ka derxa aha vay he. Aha va Qur'ana Allah Teala va mektuba wî ye, kîtaba wî ye di wê mektuba wî de û ew pêxemberê ku şandiye tiştekî wilo negotiye. E peki madem Musa Seyda madem Musa ye. Peki ciya çima ciyê müşrikan, ciyê müşrikayê Müslüman ebediyen celheme de dibe Peygamberê me selatu vesselam dibêje ayet besa vî kar dike. Yani li ba Xwedê dibe derece wan ew e. E madem ku derece ew e çima celhemû cennete? Bila wê açıklamış ke. Erê yani Allah Teala dibê inne ekremakum indallahi etqakum. Dibê qencê we li cem Allah Teala'yê ku bêtir teqwa bê. Kî bêtir biya min bike. Yani vê qanûna min qebûl bike. Yê qenc ew a. Yani însanê kafir yê ku vê kitabê qebûl neke û yê mu'min ku vê kitabê qebûl bike yaw çawa dibine weke hev? Ê naxwe. Dengê welat û ez. Em her du yek jê neyarê dewletê ya. Û yek jê jî ji dewletê re teslîm e. Ê min ez neyarê dewletê me. Ez li ber dewletê dirabim. Heqaretê li qanûna dewletê dikim. Wê te jî tu jê re îtaetkar î. Yanî dewlet wê min û te weke hev bigire. Na wala bine hev nagire Seyda. Weke hev nagire. Yan jî ez neketime sinavê de, dîploma min nîna, min mekteb nexwendiye, unîversîta min nîna, KPSS min nîna, ez neketime sinavê de û ê te tu ketiye sinavê de te sed puan standiye. Yanî dewlet wê min û te weke hev wê meqam û rutbe û meaş û qedr û memûrtiyê wê bidê wan na. Yanî dibê li vê dinyayê Allah Teala qanûn şiyandiye jî kî vê qanûnê qebûl bike jî û kî qebûl neke jî weke heve wê çê cenetê. Ya û ji ku wê çê wî? Ha di dinyayê de halo bêje. Halo jev safî bike ser çava bê di dinyayê de Allah Teala Rehman e Rehma xwe li vê dinyayê li hemû kesî dike. Evan taam û fêkî û ava ev taam û fêkî û nimet Allah Teala li vê dinyayê didê kafira jî, didê mislimana jî, didê însana jî, heywana jî û cinna jî, şeytana jî van nimeta li wa dike. Ferqê nayê xê nava we de ser çava. Lê got bê li cem Allah Teala weke heve roja qiyametê. Ew jî wê çine cenetê. Ê wekî got kafir jî wê çine cenetê. Bîna xwe hê rehet ram hemû bibine kafir. Wekî got kafirtî tê. Ya çima naxwazê keme bin qanûna vê de. Bin emrê vê Quranê de. Zehmet e dibê rojî bigire dibê mêj bike dibê hal û bike û hal û neka. Ê ez naxwe biya vê qanûnê nakim jî û ez ê bi ser û dilê xwe bim û ez ê înkar jî bikim û li vê dinyayê li keyf û xwe û zewqa xwe mêzênim û dî ji xwe ez ê dîsa çime cenetê. Naxwe bila qanûn nehatibana weke te gotî naxwe bila cenet û cehenem çênebûbana. Ê cenet û cehenem ji bo çi çêbûwa? Ha mana wê ew e hinekê çine cenetê hinekê çine cehenemê. Heja Seyda min tiştek xweş got. Dibê dibê ca Metin hevalê Metin ke ca Metin hevalê Metin hil de ji xwe Baqara suresê min jan ji wî got sekizinci ayetê do Ya bi serê xwe diştexilê. Mezene bi serê xwe diştexilê. Yanî aqlê wî yanî em har wê jî qewleyê Xelîl ya va dibê cinê wî çi jê re bêjin wê dibêje. Yanî aqlê wî cinê wî keyfa wî çi jê re bêje wê dibêje. Seyda niha insanek ma de Qur'anê de wilo nîne nîne ya. Na na Seyda ku mümîn Müslüman ev qasa zanebûna îlmê Xwedê dizanin bila herin yani Bakara suresî li sekizinci ayetê birin rêviyeta wê dike ew kesê ku deheb niza ayetan bêje hedîsan bêje bak mesela tabîrê wî dike dibê elhemdulillah Müslüman im min îman aniye bi Xwedê ama ew kes xwe dixapîne bak li ser dînê bêjê li ser bedena xwe bêjê. Ka bila were cewaba wî bide ka were ez westa hame bi cewaba wî re ez pê re westa hame. Ka êdî were Kuro me negotiya insanê kafir mesela here êdî wî bikuje neyartiyê pê re bike ew ne fitne ye. Allah Teala wa veqetandiye gotiye insan du qism in musliman hene kafir hene. Huwellezî xeleqekum feminkum kafirun ve minkum mu'minun hinek ji we kafir in hinek ji we mu'min in mu'min. Ya Allah Teala wa veqetandiye. Tamam êdî negotiye here zulmê li kafira bika. Got cîranekî te kafir hebe negot yara zulmê lê bika. Rehma Xwedê zêde ye Seyda. Ama çima naxwe hûn xelkê dibeqetên hûn bê. Ezaba wî şiddetli ye. Niha Xwedê alan insanekî kafir jî bû. Ku yer îman anî bi Rabbê xwe, îman anî bi Rabbê xwe. Cewaba wî bida. Ez westa hame bi cewaba wî ez westa hame. Kerem kê dî tu cewaba wî. Selam aleyküm. Selam. Merhaba ser cewaba ehlen ve sehlen ve aleyküm. Ka Seyda Seyda bera rûnê bêje ka tu bêje cewaban bida. Kerem ka. Ka ewil bêje wê gotina xwe gotina xwe jê re bêje. Ez hal te birnim ez hal te birnim cewabî bidim ka çankî cewab bidim. Tamam. Ez ê ji te re deqakê ama mejîna. Dengê navê te çi ya dengê welat newlo? Aha, dengê welat navê te pîroz a ez mezê bima tu wext tu wek navê xwe ya pîrozî tu ne wek navê xwe ya min namezînin. Ez navê navê min dengê welat ne navê min azad e navê min daha pîroz e. Tamam dengê pîroz jî kê dengê welat jî pîroz a û azad jî pîroz a. Vêca em mezên bima tu wek navê xwe ya min namezînin. Kerem ke. Bêjim. Mezê dîsa dibêjim. Dînê wî irqî mezhebayî kîtabayî çi bê dîsa dibêjim. Xwedayê me yek a. Rast a? Navê Xwedayê me çi ya? Tamam Xwedayê me yek a. Allah a. Te got naştexlim. Erê bela Allah bê ferq na bi Tirkî Allah bi Kurdî Xwedêya bi Almanî gota bi êdî gut te fêm kir. E tamam deydi be devam ke devam ke. Sonuçta sonuçta hemı de hemı tê aynı re rasta ne rasta. Böca dengê welat Birayê delazê halo te bêjim ya bêerê ya bênazê de dûvdirêj nekan ha. Dînê wî irqê mezhebayê kîtabayê çi be Îzîdî be Ermenî be Yahûdî be Suryanî be Misilman be Xwedayê me yek a. Yek e. Aha. Xwedê em hemû xuliqan na dana dinyayê. Rast a? Rast a? Rast e. Ji bo çi em dana dinyayê? Ji vê îmtihanê bêje. Ji bo ku em ser rûyê dinyayê em jiyankê xweş bevre bikin. Jiyana xweş çawa? Wextê ku niha em em ferqiyê bixin nav însana jiyana me xweş nabe. Gerek em ferqiyê nexin nav însana. Ev însan ferqiyê dixin nav însana. Însanê ku ferqiyê bixê nav însana ev nav fitneya. Yek. Ya diduwa. Ya diduwa. Însanê kafirtî tişkî wilo nîna. Ev fikrê min a ez nabêjim tu ez wilo dikim êm ez wilo kêfxweş bim. Deqayek ev fikrê min a. Eleqê min jê nîna. Kerem ke Seyda. Her Tu bêje tu bêje guhê me te ye. Tu guhê me te ye. Mezê kafirtî tişkî wilo nîna. Yalnızca însanê ku fitnê bixe nav însana û ferqiyê bixe nav însana kafirê mezin ew a. Çima Ê va tu dê kafirtî nîna û êdî tu li gorî xwe kafira çê dikê. Seyda Seyda tu Seyda ka kerem ke bila mijdarê xwe xelas ke êja min xeber din. Deqakê de ez çima dibêjim ez nabê kafir. Çima hûn wextê got tu tu dibêje însanê got biya te neke tu dibêje hemika tu dibê kafir. Kuro ne biya min biya Qur'anê ê got biya Qur'anê neke kafir e mana xwe çi ya. Hevalê Metin, hevalê Metin, hevalê Metin, Metin Qur'anê abi. negotiya deqakê. Deqakê me tiştî ser Qur'anê negoti. Qur'anê dê na rextî. Me jê na. Bêje. Tu dibêje Bêje. kafir. Me jê na tu dibêje wek qa însana tu dibê kafir. Ê ez jî ez dibê çi ez dibê însanê got fitnê bixê nav însana kafira. Ê ez jî got bêjim te tenê qey ma zora wan însana naçê tu dibêje wa tu dibê kafir. Ma zora wan naçê ya mela. Kuro ne min gotiya Allah Teala gotiya Allah Teala gotiya wellezîne keferu ve kezzebu bi ayatina. Dibê ê got ayetê me li virê biqulbênê ew kafir e cê wî cehennemê ye. Tamam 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 peki peki tembûr û tembûr û kemaçe û û saz û nizanim çi û dahol û zirne û serê avê û û û û li qunta Batmanê û pîrekê cizîra bota di Quranê de heye. Ha heye. Yani dibêje tu Heye. serê avê Hevalê û Metin. Hevalê Metin. Hevalê Metin. Deqake di Quranê de Min got va nîvro ya. Wala min got va nîvro ya dibê goyî ez weşanê bigirim. Em ê piştî nîvro dewam bikin. Va nîvro ya. Xalê Metin. Ez ê herime li mêjê. Xalê Metin. Di Quranê de dinivîsê dibê serê avê wextê ku Aa Quranê de dibêjê. Dibêje dibê serê avê wextê ku îş ve bê bela xulaxa. Binanî wa bilîza dibêjê. Dibê çi devera ku heramî lê hate kirin Quran behsa hemû devera dike. Dibê çi devera ku bêemriya min hate kirin reklama zinayê, îçkî, qumar, rûtbûn û tazîbûn û fehşatî lê hate kirin dibê wê derê mudaxele bikin, emrê bi marûf û nehiya munker bikin. Emrê bi qencî men'a êdî serê avê bê, binê avê bê, Almanya bê, Kurdistan bê, Xelîla bê, Turkmenistan bê, Erebîstan bê ferq nake. Tamam. Peki, na, Ekam go, ez ê bigirim. Me nîvroyê, nîvro, nîvro. Hevalê Metin, ece ez jî tiştekî bêjim. Baxa tiştek bêjim. Bêjim pişta tu bêjam. Na na asê neka deqaqê seyda. Rola ez ê herime camiyê, camî. Ya deqaqê tenê bida min. Tu zanê bêje çi bêjim tê. Ê ne min bê here camiyê. Hema ez ê çime Hevalê camiyê. Metin. Tamam sen çava. Seyda, hevalê Metin tu meklemiş ke, tu meklemiş ke ez ê evan cewaban teker teker adan video noktasına tep mete. Tu meklemiş ke Seyda warê de çi kerem ke. Besa, besa, besa. Tivêna, tivêna tişkî rastî dibêne wextê ku Mela Ebdet bêje însana dibê deyûs tivêna tişkî rastî dibînê. Niha niha bime îro te diye bak em îro li ser em li ser minafiq bak em ser minafiqtî û mümînî xeber din. Îro nama Zana zana dê zana deyûstî çi ye newlo? Erê bêje ez zom dewîstî çi ye. Ê tu zanê Ew ê pêşina xwe hema dewîstiya mezin dewîstiyekî mezin heş hezîr qewetiya mezin ew e ew însana ku jina xwe sûslemiş kir wî da kêleka xwe bire cergobezê. Hema dewîstiyekî mezin jî ew e. Hema însanê ku bêje wan însana bê dêwîst ew dêwîst e. Çima di heqaretê Bak eşte însana dikin? bak îro îja bise bak îro Na, ser xatirê bêje. Na, na. Însanê ku ser pîreka xwe nexeydê, pîreka wî rût û tazî bê derkevê derva û şehweta zilama tehrîk bike û ne xema mêrê wê bê ew mêr deyyûz e bênamûs e te bi xatirê wa. Nîvro ye. Tu meklemiş ke Xalê Metin, tu meklemiş ke ez tu pera xeber din Xalê Metin. Bak.